Dema we xweş be, bi gul û benefş be guhdarên hêja, dîsa em dibêjin cejna we pîroz be. Roja sisiya ji cejneyê îro ana dîdara taybet bi cejneyê. Ev dem û hemû demê we bi kêf û xweşî bin guhdarên hêja ji bernameya Dîdara Cejnê ya taybet em bi we re ne ta saet heft û bernama me dest pê kir. Ez Hoşîn Hadî Boram û hevkarê me Îmad Darî ser kontrolê salan. Hûn jî dikarin beşdarî me bibin, tevlî me bibin li ser hejmara 429 566. Karin namakê jî bişînin li ser hejmara WhatsApp 099 77 64 05 7. Dîsa dema we xweş be, dîsa dema we bi xêr û xweşî be û cejna we tev da pîroz be. Belê guhdarên me em ê bi xêr hatina mêvanê xwe bikin. Mêvanê me îro mêvanekî ne wek her mêvanî. Mêvanê me îro Mêvanekî hêja û delal. Mêvanekî hêja ye. Bi qeys giranbûna xwe ji zêr jî bihatir e. Mêvanekî gelekî li ser dilê me û we tev da ezîz e. Hunermendê navgiran Sefqan bi me re ye. Tu bi xêr hatî bavê re. Xêra Xwedê li te be. Spas dikim, spasiya we dikim Radyoya Hêvî FM. Kêfxweş im ku îro ez bûm mêvan li vê derê. Ez nabêm mêvan im, hevalê hevdû ne, em xwediyê radyo ne. Belê ji xwe em. Ji xwe nixwastin bajarê Qamişlo. Ez silavê xwe dişînim ji hemû guhdara re. Bi helkefta cejna qurbanê ez cejna hemû kesê ku dayikên ku zarokê wan ne li malê ne, çi şehîd in çi li çeperan in. Hêvîdar im ku nizîk ew jî karibin vegerin malê xwe nav heval û dost û merivê xwe bi serkeftin înşeallah. Û ez hêvîdar im serkeftinê ji radyoya Hêvî FM re. Û ji programê we re bi taybetî. Û ez hêvîdar im ku mêvanekî sivik bin li malê xelkê. Belê ser sera û ser çavan. Belê birêz Stefan te kengî te gava yekemîn di riya hunerê te te av kiçik bû ji te re hafiz got tu vê gavê bavêje. Min gava yekemîn ez bêjim bi debt nayê bîra min yanî ez biçûk bûm bi emir ez gelkî biçûçik bûm. Ez wek çi hunermendê ez bawer dikim we dîdar li gel wan kirî dibê me li tembûrekê me ji xwe re çêdikir ser destê xwe. Ê min jî me yanî me ji wilo dest pê kir. Bi debt nayê bîra min lê min zarotiya xwe distira. Min zarotiya xwe tişt li hevdû tanîn jî yanî wilo. Meselen ez nav hevalê xwe dik tiştek digotin min li hevdû tanî wilo. Min peyvê li hevdû tanî wek helbestê e. Meselen kî bigota Sefqan lê gota Şêrê Kurdistan. Wilo min ji cêr wilo peyvek ba. Sefa şeşa bûm lê sefa pênca bûm a çara pênca min li tembûrê dixist li medreseyê lê dixist û min distira jî. Wek navê te Tila El Bees bê çî navê wan. Erê mehrecanat çê dibûn em jî di medreseyê de bûn fe me hilbijartin ji bo me sefê distira sefê di wexta dibû hesa musîqa ensam digo navê Mihemed e digo Mihemed Tila El Eluh ca min digo bera qe çavê xwe bigirin û serê xwe jî din ser tawlê û pişta xwe jî dewam berê xwe neda lehê ca min digo ez ê bistirên ji wê çaxê di yanî têkiliyan bi muzîkê re hebû û di malbatê jî hebûn yanî wilo ez çûçik bûm yanî ji destpêkê têkiliyên muzîkê re hebûn. Bi rastî ji bo tiştê ku hafiz bû yanî hafiz jî malbata me tê de hebûn hunermend yanî zarokê xalanên bêtir ji alî apana di muhafiz bûn hinkî gilo mele ne ji mala Hesenê Melê ne. Xalê te belkî navî Salih Melê. Ew bandora vî tiştî li hunera te kir? Bi xwedê bandora meletiyê selbî bû bileks biçikî yanî goçê nabûn raj muzîkê yanî tembûrê wan heta fitrakê baş bû jî. Ji me yanî me bi kar netanî ji bo umûrê dînî ma dînî wan. Lê talî bavê min got yanî got hûn çê nerin daweta bes ji xwe re musîqê ya bi kar bînin yanî. Şeyda musîqa xwend birê min jî mestir bû. Û me bû hafizek zarokê xalê min Newroza de bûn di koma de bûn Elî Mensûr, Mehmûd Mensûr, Seyfeddîn yanî wan Newroz çê dikirin wexta kesî Newroz çê nedikirin yanî. Zû ez gelekî kevn behs dikim komên yekemîn hîna qala gelekî zû dikim serê berî sîh salî jî wê çaxê. Hîna Newroz qedexe bûn wê çaxê. Fed cem me bûn me wan didît yanî li tembûrê dixistin û baş. Tu jî tevlî koma nebû? Berê ez bi zarokî tevlî bûm koma Agirî. Koma Agirî Amûdê ez 13 sala bi wan re mam. Ez teqrîben deh salî 11 salî tevlî bûm. Ez çûçik min tê bîra min min tembûra xwe datanî ser kursîkê û min li ser kursîk dir rûniştim. Min nika tembûr destê min tilnedihat yanî. Ser Newrozê min digerand ez çûm gunda li deveran min distira. Di koma Agirî de jî ji xwe re kasetê wan tev dest bi wan re bûm. A talî tenê ez nepêrim heyanî not û şeşa ez bi koma Agirî re bûm. Belkî navê te ji wir hatiye, navê Sefqan. Ez biçûk bûm Şehîd Birûsk ev nav li min kir. Li mala xalê xwe bûm got navê te çi ye? Min got Mihemed e. Mihemed û muzîk li piçkî lev nake. Wê çaxê neh Sefqan şehîd ketibû. Got çira te em navê te bikin Sefqan. Ez biçûk bûm piyê xwe wilo hejand Sefqan. Wija ma navê min Sefqan ji wê çaxê de. Belê namak ji me re hatiye. Dibê merheba demê we bi fil û yasmîn û nercis bin. Ez ji Amûdê me bes ez li Qamişlo dijîm. Gelkî ji kêfa min ji Amûdê re tê. Her tiştê tê dixweş e, navê wê xweş e wek strana Sefqan a Amûdê hêliya dila. Belê dibê dibê silav û rêz ji bo hunermend Sefqan ez daxwaza vê stranê jê dikim û dibê ez diyarî xelkê Amûdê dikim û çi kesê ku jê hez dike û dibê ez diyarî zarokê xwe Hogir û Hoşeng û Hozan dikim û bavê Hogir û dibê ez diyarî grûpa Hêvî dikim. Belê serçava cîrana min be. Tu baş Amûdê em giş cîran me. Amûdê giş dişar em zane. Mervê hebin. Erê. Ey ma ev strana hanê ev Amûdê hêlîna dila. Ez bi em biçûk Mistefa yanî 80 bûm. Teqrîben lê cîranê me Salih bavê Salar ana nilvê de ew ji li Ewropayê niza ew ji li Kumayê helkê bela bûn. Helbesta wê nivîsand ew jî bekelorya bû teqrîben Amûdê hêlîna dila jê re bimirim dayê bela. Ez Mistefa niha bûm ev stran çêkirî. Yanî ana vayê Te awazê wê danî. Me awaz jêr çêkirin. Ew here dîlber ez û te bes. Ev her du heta lehnê wan dişibin hev du jî îma Ritmê wan yek e. Ez û te bes Amûdê. Nefsa teqrîben meqam jî nefsa ritmê jî. Nefsa ritmê belê. Me bi hev dûr çêkir wê çaxê. Lê piştî ez mezin bûm diya bajara Amûdê min çêkir. Ew min helbesta wê jî danî û min got jî yan min strayê jî. Min dist mezelam de. Çima Amûdê hêlîna dila tenê belav bûye? Ew bêhtir kî bû wê dixwaze ser Amûdê? Amûdê hêlîna dila bêhtir belav bû di wexta ku stûdyo hebûn. Û kevntir jî. Lê anaka mixabin wextan diya bajarê Amûdê derxistin di şoreşê derxist. Roja ku her du Emel Cemel li bajarê Amûdê pêşandan derdiketin bi jê muzahare derdiketin. Îca her du bûn yek aliyê ê Meclisa Kurdî û ê tev demê bûn yek. Paçikekî spî xistin nav wan. Wê roja hanê ev stran min da xistibû Amûdê hêlîn diya bajarê Amûdê ala li ber her sirûdê. Min jê re bêjin ehlo sehla. Em stranê Em ê bêjin ji me tembûra xwe bîn. Em Amûdê hêlîna dila bêjin. Belê em diyarî ca ho girtin taybet. Amûdê hêlîna dila ji re bimrim dayê bela ji kurda re bûye çira ji dosta re bexçê gula Amûdê hêlîna dila ji re bimrim dayê bela Ji kurda re bûye çira ji dosta re bexçê gula. Sirabayê evîna te li dil kolaye navê te Perîşan mame ji bo te Amûdê hêlîna dila Sirabayê evîna te li dil kolaye navê te Perîşan mame ji bo te. Amûdê hêlîna dila. Bûyerê wî li ser ya bûye hêsir li ser dêma windayî maye windaye Amûdê hêlîna dila. Bûyerê wî li ser ya bûye hêsir li ser dêma Windayî maye windaye Amûdê hêlîna dilan Amûdê hêlîna dila Ji re bimrim dayê bela Ji kurda re bûye çira Ji dosta re Bexçê gulan. Wey deng li dinyayê be, wey tu her bijî, wey saeta te xweş, dest û hestê te her wisa be. Delal, spas. Belê ez bawer im Telefonek me re ye, dema te xweş be. Dema we xweş be. Wey ser çava. Çayê xweş ke hûn jî. Sax be, çayê xweş ke Xalîse. Sax be, Rabî eyda pîroz be. Sax be, a te jî pîroz be. Birayê Îmad çawa ye? Walla tu sax bi Rebbî xwişka Xalîse tu çawa yî? Walla canê we sax bê em em eyda mîhvanê we ne pîroz bikin. Sax bi Rebbî eyda te jî pîroz be. Belê kerem bik xwişka Xalîse. Ê walla me gomê silav kî li we kin û mê eyda birayê Sofqan pîroz kin. Wey ser çava. A te jî pîroz be hesab kê xweş e. Ê Amûdî çi dikin? Xwedê ez hatim mêvandariya we. Ya ehlen û sehlen. Betîbar eyd yanî. Em hatî şekerê xwe bin. Ya ehlen û sehlen. Qal ji deriyê hemû ji te re vekiriye. Wey tu sax bi Rebbî spasiya te dikim. Sax bî Rebbî. Wela me gomê telîq re te kirin bes nexweş kem telîqa te kin. Erê heq e. Ser sera ser çava xwişka Xalîse. Sax bî Rebbî. Ya ehlen û sehlen. Wela me gomê silav kî lokin û sualê we nînin ne? Hê? Sualê we. Sualê me na îro sual tune. Suala me navê min î bira çi ye? Na wê he? Ji xwe wê re jî min got zî sualê ku lo bikim zanî. Erê Îro ne em te got na suala wela kişîş. xete sualê ne pirsa sualê nekir. Belê. Xewê navê min î bira çi ye? Navê te Mihemed e. Mihemed çi ye? Erê divê bê sulasî Divê divê. sulasî be, hek ne rûbaî be. Tu bê navê sulasî bê ez bê navê ca min çi ye ca zan divê tu me re bihî yanî. Yani wela min navê ca te nas nakim heta ez diya te diya te re bişa jî min navê te çi ye. Xêr inşallah ser çava ehlen. Çava xwişka Xalîse. Ya Reb xatirê we. Ehlen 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 xwişka Xalîse. Gelek spas xwişka Xalîse belê namak jî ji me re hatiye dibê Silavin germ ji bo hunermend Sefqan pêm gelkî mezin dibin wek va hunermenda Eymen ji bajarê Qamişlo gelek spas ji bo te Eymen. Birayê Sefqan pirsê kulo di bala min de yî. Min li gelek devera jî min wilo belkî ez ez civatkê rûnêm gi dibi qala te ez dibêjim. Wilo tiştekî mumeyez ji min te heyî. Ti rengê stranê te yanî stranekê te çêdike strana di ne wek wî. Rengekî din e staylekî din e. Gelo sedem çi ye? Îmad çêkirina stranê yanî bi sinaet el ugnîye. Dema mero strankê çê dike yanî belkî ez naxwazim bêjim ino yanî wilo mero behsa xwe bike yanî lê mero mecbûr e behsa tecrîba xwe bike. Belê belê. Çiqasî kesê ku awazê çê dike yan dinivîse gelek reng dîtibin ana ez li şiklekî tenê guhdar bikim li hunermendekî tenê guhdar bikim wê Ez ê timî wek kaniyekê biçûçikî yanî tê timî ji wê kaniya hanê derxi wê timî eynê stayl be. Lê wexta ki bi çanda mero a hunerî û seqafeta a musîqî li cem rûnkî fire be, te li xelkê guhdar kiribe, li miletê derdora xwe, li miletê xwe bi xwe ji li hunermendê xwe bi xwe te beşekî wilo yanî berfirehî te li wan guhdar kiribe, ez bawer dikim yanî tê karibe ji her yanî tesîra gişa li mero hatibe ji loma jî wê wê têra mero jî fire be. Yanî ew ew mecalê te jî wê fire be tê karibe û ê wexta ez awazekê dê tînim ez li ji Ez peyvê bi xwe dilehnînim yanî. Ez lehnê çê nakim dû da peyvê lê danayim. Pêr pêr Ez ez li helbestê dinerim ez kelîmê dilehnînim yanî. Ez Belê. peyvê bi xwe bi awaz dikim. Ji ber wilo jî yanî hema helbest îxtîlaf dikeve tê binare rengê wê jî tê guhertin. Belê rast e. Lê tiştek heye ez ê min ke ez wek guhdar ez ê bêjim. Ez gava li te guhdar dikim, ez zanim yanî stran a hinkî dijî bêjin ez zanim a te yî. Te nas kiriye. Erê min rengê te nas kiriye. Belê. Sax be Îmad sax be. Belê namak din ji me re hatiye dibê êvar baş. Giş Fil û Yasmîn ji me re şandine. Dibê ji bo mêvanê we Sefqan, dibê Ronî daye Qamişloka Evînê û dibê Şêro me daxwaza stranekê a Hey Welato ji her du hunermenda dixwaze, ji Îmaddarî û Sefqan. Dibê ez diyarî Amûdê dikim, ji Qamişloka Evînê diyarî Amûda Rengîn dikim û diyarî hemû guhdarê Hêvî FM dikim. Şêro bû navî çi bû? Şêro. Serçava Şêro ehla wesehla. Şêro ey welat ey welato xistiye. Ey welato. Bira Îmad lê ez ê bêva dur bêjim. Belê kerem. Serçava serçava. Ey welato evîndarê bilbilim Erê cayê giş bebûn û surgulim Ey welato evîndarê bilbilim Erê canê giş bebûn û sorgulum evîndar Parêzvanim hemî raman û dilim Parêzvanim hemî raman û dilim Canê canê ev çi evîna delal Lê bihişt ev çi zimanê zelal Canê canê ev çi evîna delal Lê bihişt ev çi zimanê zelal. Ey welatê te seyrana wî Ferat Çiqas geşe û rokalê tê hilat Hey welatê te seyrana wî Ferat Çiqas geşe û rokalê tê hilat Evîndarim evînî bim mivnehat Evîndarim evînî bim mivnehat Canê canê ev çi evîna delal Lê bihişt ev çi zimanê zelal Canê canê ev çi evîna delal Lê bihişt ev çi zimanê zelal. Ey welato agirim jê agirim Erê canê tu carî ve namirim Hey welato agirim jê agirim Erê canê tu carî ve namirim Ey welato bizotim di sincirim Ey welato bizotim di sincirim Canê canê ev çi evîna delal Lê bihişt ev ji zimanê zelal Canê canê ev çi evîna delal Lê bihişt ev çi zimanê zelal. Çiqas xweş e û navê te Kurdistan. Çiqas xweş e û navê te Kurdistan. Ji ala te bistînim çend ramûsan. Vaye lawê te be. bela bûn li cîhan Vaye xortê te bela bûn li cîhan Canê canê ev çi evîna delal Lê bihişt ev çi zimanê zelal Canê canê ev çi evîna delal Lê bihişt ev çi zimanê zelal. Wey dengê wel dinyayê bi. Sax be. Belê saeta we xweş. Te jî xweş be spas dikim. Belê namak din ji me re hatiye. Tembûra we bicî bikin. Belê dibêje silavên taybet ji Hoşeng ji grûpa Tîrêj ji bo mamoste Sefqanê hêja. Sax be Hoşengê delal. Dibê wî ronî daye Qamişlo Gişî. Spas dikin. Sax be. Dibê min gelekî ji te hez dikim. Qamişlo bi ronî tu grûpa Tîrêj bi tevayî. Silavê min ji we re hene. Belê gelek spas. Telefonek din bi me re ye. Elo. Elo merheba. Ser çava. Çawa yî mamoste? Walla sax bi Rebbî ser silav ser çava. Xêrhatinê bi te û mêvanê te dikim. Spas ji bo te bavê Aram. Ahla û sahlan û ez ez dê di pirsa pirskê tenê jê bikim. Kerem bik. Ê ana waya min wek min bihîst gava li arsa cana wilo di nav re diştexilî digo ez li gelek amûra dixim, li gelek aleta. Ê yanî ew hiş kîjanê dike wextê bistirê yanî hiş kîjan aletî dike û û a di dwa te derkê sozik da te got ez ê strana. Tu pirsê me dibi. Strana Edûlê te got ez ê gişî hefz bikim û ez ê bêjim. Ev rast e soza te ne? Ebeden li ser soza xwe me. Ê de baş e. Tu karibi dûrê wê na ji me re bêjî? Ê la min giş hefz nekirî sozê bi cî nayne. Babo te meqtaa a te hefz kirî bes e. Ê ser çavê min. Tiştê hefz kiribû wê Ya ehla wesehla bi waran. Ser çavê min. Ser çava bavê aram. Ya ehla wesehla ser çava. Wesehla bavê aram. Me sozek dabûyê Îmad. Careke me jêr gotibû me ji te re em ê Edûlê bêjin gişî e. Ê xem nakim me gişî hefz bikin. Em îro ji te re bêjin Edûlê. Parçeyê ez zanim ji te re bêjin. Belê hunermend Sefqan te got mero li gelek hunermenda guhdar bike wê bandora gişa li mero lê ê te tu wek Sefqan bandora kê kijan hunermendê mezin li te heyî ê kevn. Belê bi rastî min dixwest destpêkê bavê Aram pirsî got çi amûr Amûr belê belê kerem bik. Stirê tu dixwazî pê re bistirê. Rastî ma el bilûrê dixînim. Û li kemanê jî dixînim û li ewdê jî û li tembûrê jî û li erbanê gelek tişta lê bilûr ekîd ez nikarim pêr bistirêm ey mat. Keman jî di ber qirka me de ye. Ewd bêtir ez li ser mirtahim bi rastî. Ewd bêtir belkî min ji destpêkê li ewdê nexist yanî ez dora sefa 80 wan bûm min li ewdê dixist 80 niha. Ewil destpêkê min li tembûrê xist lê piştî wê ez çûm eskeriyê wan ewd bi min re bû timî. Ez li ser mirtahtir im yanî ez dikarim çavê xwe bigirim lê xim ewd. Bê mirtah im yanî biza vedigere ser çi belkî mumaresa zêde ye. Te kengî dest bi esfê kir ser ewdê? Ewdê sefa 80 niha bûm teqrîben. Nayê bîra min xwe eliman ser jî yanî çilo min anîm rasen lê xistê bîra min. Yani rasen bi îtîbar ew tembûrê wan nêzîkî hevdû ne. Lê gelek alet hene ez lê dixînim. Îmad zanim pêr gelek stranî jî li bilûrê xistiye li li erbanê bilûrê wan. Strana min î dawî kê bilûrayê wilo strana gom vê taliyê me tewar kir. Bi rastî bilûr gelkî gelkî xweş tê. Kengî ji te lazim be sela. Ser çava. Lê bêhtir hunermend ez bêjim bandora kesekî bi xwe li ser me hatibe bandora kesekî bi taybet tune be. Ez destpêkê gelekî hunermend Şivan Perwer kêfa min gelekî jêr dihat. Min gelekî jêr stira dizane û stranî min ji ber kirinî yanî belkî aneka stran hingî min pêr gotiye Ez belkî wî ji bîr kiribe lê di bîra min de ye. Bi her tiştê xwe, bi tefasîlê xwe yanî bi wan neberatê xwe, bi wan re bêdeng ew tiştê dengê xwe çê dikirin. Îmad zanî yanî lê êm me ji ber kiribû gelekî ez pê girêdayî bûm û wilo xewnek min digot ma qey ez ê carkî wî bibînim ya ez ê karibim wek wî bistirêm. Lê elhemdulillah têkilî ji navbeyna me çêbû û şûkar jî nav me çêbû. Ji xwe piştî zinkî wilo bi emir mezin bûm bûm medresa sanewî û ez sefa diştexilim ji ber ji emir gelkî wilo. Teqrîben hema deha 11 deha ez ez nabêm ez erifîm ser dengê Mihemed Arif û Hesenê Cezrayî wan lê dostin li dora min bûn got ne tenê ev stranê ev ê şoreşgerî tên gotin stran hen jî divê bingeha hunermend ya folklorî divê xurt be. Ê ji loma jî ca min jî teban distira tesîra wê jî gelkî ser me hebû. Em tim li çolê bûn pezê me hebû. Em diçûn ez û wê diçûn yanî bi saetan bi roja em sibaha êvarê min li çolê bûn yanî rojek bihata îca ji xwe cam distira timî wilo ber xwe de min jî ji ber dikir gelek stranê min hene ê wê ne ew jî ji xwe folklorî ne. Min ji ber min jê digirt yanî. Yanî min dît ku derûrî ye ku mero yanî bingeha mero xurt be. Ji loma jî li Hesen Cizrawî gelkî semeyî min guhdar kir. Hemed Arifê Cizrawî jî min gelkî lê guhdar kir. Kawîs Axa min baş lê guhdar kir. Ji hunermendê îca êl devera me ne wek Rifetê Darî û û Demir Elî û xeyrî wan yanî gelek in. Nemir Mihemed Şêxo kêfa min gelkî jêr dihat. Min baş jêr ji ber kiribû jî min gelek stranî Seîd Yûsif min hefz kiribû, Mehmûd Ezîz. Yanî dikaribê hunermend tune min lê guhdar nekiriye. Em li gişa guhdar kirin min hefz dikir jî. Wilo ya ber pez bûm ya me avdan dikir. Erdê me jî hebû, pembû me datanî û 24 saeta aletên min re bûn û ji pêvî stranê tune bû zanî. Heta notê xwe jî min lewre li cem Mehmûd Ezîz Zava min ji cem doktor vekir Zaza. Min notê xwe jî bi xwe re dibirin wê derê. Fe yanî min vala bûm temamen ji musîqa re. Dema got sanewî bû. Ez bi carekê ji muzîkê re vala bûm. Em çûn zanîngehê, em arifîn ser hunermendî mezin di Sûriyê de. Li wê de jî we çalakiyê wilo karanî? Li wê derê ez arifîm ser mehedek, mehed Heleb hebû, meheda Nûrî Iskender bû. Em arifîn ser wan, dost nîmetê çêbûn. Mehemûd Mihemed Osman, Asfê Bizqê di mehed Elî Musîqa de. Birî wî li kêleka min bû, ew jî Asfê Bilûrê bû. Ji xwe ez ez jê ew têkiliya min wî baş bû. Min dinefixand, min lê dixist lê meqamat giş min nizanîbûn. Ew wî ez bas jê elimîm yanî meqamata. Ez wê dikê ez erifîm ser Ebdirehman Dirê'î rehmetî, ew Asfê Bilûrê bû. Ew ji bajarê Amûdê li wê derê bû. Ez çûm erifîm ser, min silavek lê kir. Min jê got ji Amûdê me û texsîr nekir yanî ji me re. Di pêşiya dî li ber heger de îmadek tê bira te wilo bilûrkê lê dixe û min jê re got ku welleh min ez ne pera û ne belaş lê dixim. Lê tu wilo tu xort in û hatî ta sala ewil bûm camia min tarîx dixwend. Ez çûm cem wî û min nexeciland û me re dî li ber heger lê xist. Fe ez wê dikê erifîm ser wî jî, ez erifîm ser Reşîd Sûfî. Û meqamata û tiştê wilo têkilî me carek di dom ew dît, Mehmedê Çep dît wê de e min Xalid Sofî dît. Ya wilo îhtîmama mecmûa xortê hevalê min çêbûn wê de ê li Îranî diseme, li Farisî diseme guhdar dikin, li sanatê Tirkî guhdar dikin. Wilo muzîk bi şêweyekî îca wilo akadîmî bêtir, ilmî bêtir. Em wilo bi nas kir. Ez berfireh îca li zanîngehê gelkî dora xwe li ser min lîst. Min baş bêtir guhdar kirên li hunermendî din jî. Min ji wan hefz jî dikir. Ana Îranî wilo li rûs min ber heya min hefz dikir. Te stran li wê de çêkirin? Li wê derê heya deng raza min bandê kir Dilbercan. Ez bekelorya bûm çêkir. Ewa Şeyda dibêje. Amûdê hêlîna dila wan û here Dilber ez û te bes û kuştin û lêdan û talan ev jiyana min e. Ev ana ez giş ez hîna sanewî bûm. Li zanîngehê xwezî esmer ez sala ewil bûm xwezî esmer min karîba bigota te ez evîndar im. Navaya helbest a min we. Û me wekî din ji stranê din evê ez û Şeyda û ma îro tinayê û evê din tev dê min li wê derê nivîsandin li zanîngehê min nivîsandin. Belê we wek Wa tu nizanî ew jî min li zanîngehê nivîsand. Wek kom wa we ava nekirin li wir ser mesrehê carna yê Belê, belê. Hebû. Herkes teqafî carna distran xortê Kurd. Komek me hebû li zanîngehê koma vedeng bû. Ez bûm, Hesen Berzencî bû, Ciwan bû, Ciwan Îsa bû, heval gelek bûn em, Doktor Dilovan bû, em Şivan Temo bû. Yanî navê tên bîra me gelek bûn em, em, em şoxlê belkî 15 xorta bûn, keçik da me tune bûn lê xort pir bûn. Me koma vedeng çêkiribû, me me sirûda xwendevana çêkiribû, xwendin nebe wek dibê neşîd a xwendevana, xwendin nebe kes naçe pêş, peyda dibin pir derd û êş. Me îca milo me gelek aheng jî me beşdar dibûn. Mixabin ew kom neçû serî koma vedeng. Lê wek li halê xwe ez tevlî tu koma nebûm. Koma orkêş bi ho. Ez bi navê koma orkêş diçûm ahenga, ez diçûm wek dibê seyrana, rihlata. Li camia carkê me ez tevlî heflakê bûm. Min got şertê min bû ku ez bi kurdî bistirêm. Astengî ji wer çênedikirin. Ji xwe ê min şertê min bû min ji wan re got min got ez ê bi kurdî bistirêm, strana pêşî ez ê bi kurdî bistirêm û ji dû dizê bi erebî bistirêm. Ez bi erebî distirêm yanî. Got xem nake. Roja heflê got wela Rehîm Hibo bû navî mesûlê hizbê li wê dikê hizb behs ana belkî nizan bûyî çi bûyî reîs nizan tiştekê ew jî mezin a nizan mayî nemayî. Got wela gotî çêna bi kurdî bistirê. Ê rabûm got nah çênabû çax min li kemanê dixist. Min raşt kemana xwe ez derketim. Eyn şivan giya ber min, şivan hevalê me şivan Temo Slavê me jî rehin. Got Sefqan ka wer vegere ji ber min meheda wan çêkiribû, meheda kehreba bû. Sala wan gelkî mezin bû belkî bi hezara diçû hundirê wê. Tije bû ew sale. Bi dû min dihatin got yaxî wer ma hefle xerab bû. Yaxî navê min jî Sefqan danîbûn di broşora de. Tê ayetê de. Navê min bi rad sicilatê camî de Mihemed Hez. Ê got yaxî ka wer bistirêm got ez nastirêm. Min got ne bi kurmancî bi ez nastirêm yani. Ez ê ewilî bi kurdî bistirêm strankê û jê pêvî xeyo hûn çi dixwazî ji wer bêjim xem nakarim ser. Ê wela got yekî ji wan got ser mesûliya min xeyom got ez ê ser mesûliya xwe bêm ne ser mesûliya te zê bêm. Ez çûm wela hasil û got divê tu bitercimîn Îmad. Rabû me tercima zikevok im lê lê bêjim. Ji xwe ev çîroka gelekî xweş e. Ji got ji feqîrê Hesenê bê çi? Wana hemamê lê lê wana hemamê way way. Ji pê vî hemamê tê. Erê walla. Îca ji bîra me nare tiştê belkî ez gelek car dibêjim bûne bîranîn xweş bû di jiyana mirov de. Û xweş bû gelkî rabû wilo bû me bi kurdî stira giş reviyan. Kesek nema ji mesûliyên ehza ê wê de Hizbul Be'es bi xwe kes nema. Em bi xwe bi xwe man me giş bi kurmancî temam kir. Walla me bi kurmancî temam kir heya talî erê walla. Belê rast. Belê ana tê çi stranê ji me re bêjî? Ê walla ser daxwaza Edûlê xwestibûne. Erê walla bavê Aram strana Edûlê xwestibû. Lê telefonek berî wê bi me re ye. Elo. Elo merheba. Merheba ser çavan. Çawa ne? Walla tu sax bi Rabbî. Mamoste Îmad çawa yî? Walla tu sax bi ser sera û ser çavan. Çawa yî xwişka xwe yî? Hele ser çava çawa ye? Wey sax bi. Ka mamoste Sefqan çima dey nake? Walla heyat silavê min bik Ferîd. Wey her bijî sere. Çawa yî kezeba bi? Sax bi Rabbî tu çawa yî tu baş înşallah? Wey Allah wey wey sax bi lo. Gelkî bi xêrê Ferîdê delal. Tê ji me bistirê em ji te bistirên. Çê dibê ya tî ya ez wek ez. Walla tê jî bêj û ez ê jî bêjim. Ê he çê ser meqte'ek mewal bêjin. E bêj. Divê tu li tembûrê jî xa. Tembûr? E. Ka tembûr yaw? Ma tu dibêjî da. Ma ne tembûra te bi bi te re cahiz e. Kerem bi kerem bi. Çê dibê. Wez bêriya te dikim gelkî gelkî ez bêriya te dikim Ez bêriya te dikim bêriya ya te dikim Û ger tu dûr bêyî ji her du çavan Şev û roja di dilê xwe de ez pirsa te dikim. Ez çiqa çava digerînêm li sikako li gazîno li çol û biro li govendoyê û li dîlanayê giz hew te dibînim. Û çiqa cara ez te nabînim ez bêhna te dikim ez bêriya te dikim bêriya te dikim. Spas. Saet xweş, saet xweş. Ferîdê Delal. Sax be. Belê Ferîd kerem bik. Silavê min ji war hene. Ser Û çavan. çi kesê li me guhdar be û Belê. em serkeftinê ji bo îzaa hêvî dixwazin û saeta Spas xweş. ji bo te ser sira. Belê. Mamoste Sefqan. Kerem bik. Ji mir mewala ji mir mewalkê xweş bêj lo. Ser çawa ana Navê bêj te bêj. jîra min çûya. Em ê Edûlê ji te re bêjin. Fatimê dixwast, Edûlê dixwast. A a çi bû lo? A Helîmê. Were were ser çawa. Helîmê. Dûre em ê bihêlin ew mamostayê me bi hev re bêjin. Çê dibe. Çê dibe. Ser çawa. Saet xweş. Ehla û sehla. Ser sera û ser çawa birayê Ferîd. Belê mewala Edûlê ji bo bavê Aram. Te Edûlê bêj ez ê ji xwe re wilo zanî ez wilo serê xwe bidim ber xwe şev guhdarî bikim. Çavê min te îman. Kerem bik. Bijî, bijî. Lo hey lo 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 Adûlê dibêj lo lo derwêşo min ê malî zorî giran ji te navê De bela boşekî deva bar bo dekî wespa ba konekî reşî erebî lo lo li ser 24 sûna ba Mêkutekî ji darê dar bi nav ba de min sond xwarî wezê vî konî vegirê Berî bidime siyê di cara berî bidime tavayê û piştî kinik derwêşê evdêkekî Fatma mehramê ra el mehram bi heylo lo heylo lo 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 peya bi mêvano. Mêvano. mêvano mêvano Adûlê dibêji lolo derwêşo min ê deak ji Rebê xwe bixwesta ê Ê de bela payîz xêr li welatê me biketa Giyara basê tiliya lolo derwêşo zê bihista ê Selefa kinik derwêşê evdîkekî Fatma di ber derîkê bi pepûkê me Adûlê re rawesta Ê de bela tasek ava cimidî ji min bixwesta loy lo loy lo loy lo lo peya bi mêvano. Aho, aho. Bavê aram ji vê pê ve hefz nekiriye tê min bûrê. Saet hat. Hate xweştir oğlum ne hewl dayî giz hefz bikim yani kul me şekerê xiloxa vî niza çû dirêj lê divê bêjim mero baş bêjî yani dixwazim xweş baş hefz bikim ji bo bas bêjim jî. Bavê rawan gelo rengê rengê em bêjin ê gelêrî gava tu dibêjî. Ji xwe te te gava dijî te behs kir te got ez bi li Hesen Cezîrî guhdar dikir û min li Mihemed Arif Cezîrî guhdar kir. Lê gava ez bînim tu dibêjî yanî tu wilo gava ke merol hinka guhdar dike sêr bê hunermenda gelek min dîtine ê ku guhdar dikin wek wan dikin teqlîda wan dikin yanî wek bi erebî dibêjin. Lê ê te ez bînim tişkî wilo cuda li cem te heye. Yanî gava tu dibêjî tu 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 rengekî di didê tu rengê xwe didê yanî. Îmad taban rast e her hunermendek dixwaze ku wek dibêje hewiya ku yê hebe yanî wek wexta gibistirê tu nas bike ku tiştekî ji ba wî jî tê de ye. Mero naxwaz bêj folklor bêj ku bê guhertin jî li wê derece hanê. Lê mero kare ez bawer dikim yanî bistirê di eda ê nefikir gelekî. Tê di mijûl nebî yanî bê tê bê tê çilo teqlîdê bike ya tê çawa bike. Çavê xwe bigir bi hesasê xwe bistirê tê biner yanî teban ev tişta jî bi bi mumaresê tê gelekî bi tedrîbê tê û bi divê ewilî mero wek wê hefz bike ji ber bike wek wê û ji niv di îcar ti kare çavê xwe bigir û tu bistirê. Tê îcarê tê wek xwe bêje û nexasim got stranê folklorî bavê Hemed geleka gotî yanî ev edûlê Aneka min ji ez bêjim min ji kê hefz kirî nayê bîra min ji kê hefz kirî. Yanî hema ê herî nêzîkî devera me ê herî nêzîkî emrê me hunermendê Nemir Adilê Hiznî bû. Wî gotiye. Ê ana mesela te dît teqrîben hema Gerebêtê Xaço jî tê de hebû. Ew jî tê de hebû yanî nav eda em de hebû. Rehmetiyê Rifetê Darî jî tê de hebû. Yanî hinek Demir Elî jî tê de hebû. Hinek bavê Cemîla cîranê min jî tê de hebû. Yanî wilo bi şekil am wexta wek min berî ana jî got tu ji gelek cî ya bîne wê zengîl bijî. Û min çavê xwe digirim distirêm ya Xwedê çilo li hev tîne. Çawa xweşbûna ê di vir de yê bavê rewan. Gava gi mero wilo ji cem xwe bêje. Gava gi yek ji tişkî wilo ji wek dibe yanî ji hundirê dilê xwe bêje. Hestê xwe mero bêje. Kopî yanî ez timî dibêjim wê îhtîrama min gelekî ji folklor re heye. Lê gi tu wek wan bêje tu bêje wek ê ku gotî tu bêje yanî daî tune yî tu bêje wa ew heye yanî. Yanî divê me ruhinkî ji ba nabên peyva lê zêde bike yan xera bike. Yanî ana belkî belkî hinek dibêjin îmad ji wî îtarê wî derdixin ji nika folklor derdixi yanî. Heta meqam tê xeyrand. Yan ana Hîcazê min digot aneka ev Hîcazê ana min digot min Hîcazê kurmancî got min ez çûm perda awa fireh a ne ê erebî ne ê tirkî min got. Belkî tu baş jê fêm dike ino umûrê umûrê muzîkê yanî teqrîben bu'dek tiya hebû ya tune bû. Min Hîcazê kin bû ê kurdî bû. Divê tu hîfazê ser rihê bike û ji xwe tê ji ba xwe. Tu bê mêvano tu here kû de kê elmuhim tu cewê folklor de here were û Xwedê li hev tînî yanî tenê. Gelek hunermenda jî stran ê berê tomar kirine. Ê te te tomar nekirî tiştek. Berê çawa min tomar kirine? Stranê kê? Stranek a Hesen Cezrawî, Mihemed Arif Cezrawî û kasêtek dikare bêjî bilehra muşterek nabêna Îsa Berwarî di rehmet nizam çû rehmetê neçû rehmetê bawer dikim hîna sax jî lê rehmetî Hemed Arif Cezrawî û rehmetiya a Eyşê Şan. Hersî bi hevdûr vê stranê dibêjin ewa dibê kî bûrî kî bûrî. Xezala Roşê e. Ewa min peyv lê zêde ewa kî bûrî guh neda min ji ba xwe lê zêde kir yani. Erê xuya ye ne me guhdar dikir li wê stranê carê min got ya wallah rengê Îsa Berwarî wan yani ne ne wan wilo nedigot. Tu zane Îmad ew çilo bû. Ew stran heye Mihemed Arif rehmetî dibêje ew dibê ay delêl ay delêl ay delêl bê munasebe dibê ay delêl. Belê. Bes wilo ji xwe re dibêje. Îca min got zê tiştekî çê bikim ji bo ku ay delêl lê bê îca dibê kî borî guh neda. Tîr ji çava berda xezal bû nîçîrvan tîr li dilê min da min got ay delêl. Ha îca min ji bo munasebe ay yani axîniye çêbî yani. Belê belê. Belê em dibînin carna jî gelek hunermend muzîka xerbî dixin nav stranê kurdî de yan dixin nav stranê klasîk de. Ya meselen wek rengê rap heye, rengê hîp hop heye, meselen stranê klasîk heye û di ber meselen rengê hîp hop dibêjin. Çi ne nerîna te yê di vê tiştî de? Wallah yani Ez bêjim yani. Ew ew dihêle huner pêş keve ya paş keve. Wellahî ez bawer dikim çi tişt hereka di hundirê hunerê de hebe wê wê îcabî bî yanî selbiyet lê naneribê me. Ez ti carî mero ez ne selbî me yanî nezran min ji tişta bi carekê ne selbî ye. Mero karibê her tişt wê zengîl dike. Ji bedêla mesela ez dikarim wilo bêjim ê me. Ji bedêla ez bêm rap wê filklorê hanê ya ez bê meselen tesîrê lê dike ya wilo dike ez dikarim bêjim Bileks ev xortê gil li muzîkê guhdar nakin yan nizanin li meqamata guhdar bikin tenê li ştexeliya guhdar dikin yanî li ritim guhdar dikin di riya wê re dikar stranek Şakiro derxîne lo lo mîro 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 lo lo mîro wilo di nav re bileks jî belkî ew xortana nas bikin bê hela ev ê din çi dibêjin yanî ew ê mumeyez dibêjin û ez nabînim selbî ew jî rengek ji ji muzîkê ye em bêjin ji ji tiştekî tu bê kurdî ye yan erebî ye ev rengekî neh li cem ecnebiya jî neh yanî heta derbas dibe. Û miletê gi bi xeyrî xwe neesire û tesîrê jî li xeyrî xwe neke wilo girtî bi bi ser xwe de çi ji çi alî de be. Nexasim ji aliyê çandî de divê mero negirtî bi ne munxeliq be. Bera qe her tişt li cem mero hebe û her tişt me re hebe ne xemî yanî mero ne selbî wilo lê binarin wila musîqa me xera dike wilo dike yanî hene li cem miletê dinyayê gişa hene hikûmatê xelkê yê ku xwediyê wan hene ew kesê ku tu bixwaze resen bistirê û muzîka a baş bêje guhekî paqij te ava bike hinek hene grûpin hene Di wan yanî wan diwezifînin, wan dikin karmend, pera didin wan, dibê xê hûn ê ji xeyrî vî karî nakin yanî. Yanî ana ne heram e ew zirna min î delal winda dibe, xort ne malê dixînin. Gerek ev ê ge ana hene, hinek kebana, kesek in berpirsiyar bi gotana werin cê çandê, cê hunerê, evana heyfa we hûn winda bin. Eyn ev îxtiyarê bi emr mezin, werin xwe bidin ser hevdû, mê koma ji we çêkin, bavên ber hevdû, rûniştina çêkin. Em karibin li gor xwe alîkarîkê bidin we, zarokê we, Ev ev xortê wenî gilê dixînin kî nika hela bên em ê li xwedî li wan derkevin. Ev alatê ê kurmancî ê gewya kurdî didin. Wek ana wê çaxa hanê tê bîra min TRT 4 hebû tê bîra te hêma. Ewana tenê sanat derdixistin û tiştê ê osmanî derdixistin ev ê tirkî kevin û meaş didan wan digot werin hûn wan çekê kevin li xwe kin wî tîmê hanê derkevin. Belê li Diyarbekir wek cîkî jî heye mitam e Ebeden cê rûniştinan e. Ev tiştê wilo hewya me rû didin xuyanîkirin lê Yanî nemane ev rengê dî hebin çi pê vê. Belê. Stûdyo ji xwe li wê dekê navendek heye Hojîn anî ser ziman li Diyarbekir ez çûm wê navendê bi xwe. Bi rastî yanî firehya wê ez karim ji te re bê bi qeys taxekê yî gelekî mezin e û tu dirê wek wek ji qala wan dibêjin sirf yanî yanî xas yanî safî giş ji folklorê kurdî re yî. Belê. Yanî tu dirê wilo bi şeklekî Min jî bihîst wala bihîst. Ez çûm derbasî wir bûm, me dîtin ji her bajarî dihatin, ji Malatiyê dihatin, ji heta Dengbêjiyê dibêjin. Dengbêjiyê dibêjin, hinek zirnê dixistin, hinek daholê. Pîrekin hebûn, me pîrekin dîtin yanî belkî emrê wan di ser 50 re bûn, ekîbê grûbê wan hebûn. Diraqisîn û nanê sêlê çêdikirin, gelek tişkî gelekî gelekî xweş bû. Belê, pêwendî ki bi me re ye, em bêjin dema te xweş be. Elo. Merheba jore. Serçava. Sax bi Rebbî dengê xwe hinekî hild. Çawan halê we ye? Walla tu sax bi Rebbî. Eyda we pîroz bê. A te jî pîroz be. Her sal bi kêf û xweşî bin. Belê kî bi me re ye? Ez Diya Salar. Ca Salar. Serçava Ca Salar. Kerem be. Walla me dixwest mamoste Sefqan lo straneke xweş ji me re bêje ser kêf. Heya ana nexweş bû qey. Wilo xweştir wê xerab ê. Em nak serçava. Ya ehlen û sehlen min ji wir strankê bêjin xweş serçava. Min nebê çi kê dixwazin. Stranek mueyen heye tu dixwazin? Stranek muheded dixwazin yanî? Bi Xwedê na ew çi bêjê xweş e. Ew çi bêjê xweş e. Sax bi Rebbî spas dikim. Qamişlo Newran. Sax bi Qamişlo bi xwediyê xwe vêketî înşallah. Sax bi Rebbî. Ser çava Diya Salar. Ehlen û sehlen Diya Salar. Gelek spas belê namak jî ji me re hatiye dibê êvara we bi gul be. Dibê silavên taybet ji bo Sefqanê Delalî û mamosta Îmad Darî yê hêja. We dibê Xwedê vî dengî ji we re bihêle. Sax bi Rebbî. Strana hêvîdar im xwestine. Ser çava. Dibê diyarîk taybet ji bo aya. Ser çava aya. Belê negotî bes kêşandî. Ev diyarî kiriye û navê xwe negotî. Belê. Em bêjin. Belê. Belê kerem. Telefonek din me telefonek din me ez bawer dikim. Em ê li vegir ji bo gelkî ser nesekin. Belê telefonek din me re ye dema te xweş be. Dema we gelekî xweş be. Ser sera ser çava xwişka Firyan. Çawa mamosta Îmad? Walla tu sax bi Rebbî. Wala em gelkî kêfxweş in îro mamoste Sefqan bûye mêvanê Qamişlo. Heta cem me baş bû. Belê. Erê wala û newirî Qamişlo pê Sax û Rebî Qamişlo bo min were spas dikim. Sax be. Kehreba tefayî bû tu hatî pê ketin. Em spasiya te dikin û strankî Fatimê bêjin. Ehla û sehla. Belê. Û spas ji we re. Spas ji bo te jî. Ser çavan xwişka. Sehla. Ser çavan. Kerem û Hêvîdar im bêjim. Hêvîdarim ji wî dilî me bîne bîra te Dildarek cara ewlî jer derê xwe da te Hêvîdarim ji wî dilî me bîne bîra te Dildarek cara ewlî Jer derê xwe da te Te hêvî te de koç kirin Xwezî man li ba te Çawazê pêla razî kim Bê pêlên derya te Te hêvî te de koç kirin Xwezî man li ba te Çawazê pêla razî kim Bê pêlên derya te Çawazê pêla razî kin Bê pêlên derya te. Hêvî razan di xewna de xewa te şiyar ma wêneyê te di reha de seyran û sirûd ma. Hêvî razan di xewna de xewa te şiyar ma wêneyê te di reha de seyran û sirûd ma. Wek baranê tu dibariya ewrê te ziwa ma min xwe li sê têra digir niha ziwenda me. Wek saranê tu dibariya ewrê te ziwa ma min xwe li sê têra digir niha ziwenda me. Min xwe li çavê te digir niha ziwenda me. Dildarim tevî ez zanim dil dev êş û jan e Xemxwarim tevî xema cî ji xwe re nehêlan e Dildarim tevî ez zanim dil tev êş û jan e Xemxwarim tevî xema cî ji xwe re nehêlan e Xuyaye go bêyî evî xuyaye bêyî xem Wateya dildara dilo vê demê nemane Xuyaye go bêyî evî xuyaye bêyî xem Wateya jîn û jiyanê vê demê nemaye Wateya jiyanê dilo vê demê nemaye. Sax be. Spas Îmadê Delal. Tu xweştir be. Ji xwe êm bi berê kêfa min ji vê stranê tê. Kêfa min jî gelkî jêr tê. Sax be. Belê helbest û awazê kê ne stran? Ev ey min in helbest û awazê min ne. Helbest û awazê te ne. Ev jî berî çend sal berî 6-7 sal em danî bû. Bêtir jî berî 10 sal jî belkî. Belê telefonek bi me re ye dema te xweş be. xweş be. Ser çava. Çawa ne? Spas dikin sağ Spas. Em xêrhatina Sefqan dikin vî bernameyê wenî xweş. Çavê min li te. Bername bi tevlîbûna we xweş dibe. Sax bi Rebî. Ciwan birayê bavê Leyam. Ser çava birayê ciwan. Sax bi Rebî. Em strankê wilo ji te xweş dixwazin em diyarî Qamişlo dikin. Belê. Belê. Û em dixwazin dengê te nî xweş em dîsa em lê guhdar bikin. Ser çava. Min stranek Hemed Şêxo ji bo Qamişlo re bêjin. Belê. Em Hemed Şêxo ji re bêjin. Belê. Tamam spasiya we dikin. Gelek çava. spas. Ser ser çava. Spas ji bo te. Belê ku em dixwazin dengê te guhdar bikin namak ji me re hatiye dibê merheba hûn çawa in her hûn stranê disekinîn dîsa ji bîriyê bêriya stranê bi din dikim. Belê dibê silav û dibê. Helbestek wilo danîbû. Dibê ez ê bêriya te bikim dûrî te ez ê çi bikim. Her ku divê ji bîr bikim ez bêhtir bêriya te dikim. Ev jî wilo ye. Belê dibê silav û rêz ji bo hunermend Sefqan dibê strana Nervîn dixwazim û ziyarî hezkiriya dilê xwe Rojîn û Felek dikim û Perwîn Roken ev name şandiye. Serçava, serçava xwişka Roken. Belê berî wê ez ê bêm cem te. Te te got ez helbesta datînim her wiha tu awaza çê dike û tu distirê tu kîjanê bêhtir mirtah tu xwe dibînî tu kîjanê. Hê wallah ez giş girêdayî hevdû yanî ez bes lê ez dibînim çêkirina helbestê zehmettir ji awazê. Li ba min zehmettir a. Belkî bêtir girêdana muzîkê bêtir heye ji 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 peyvê belkî sûcê wilo bijî. Lê ez dibînim helbest zehmettir e. Her du jî heger dema wê tê ya ez dibînim İlhama wê wek dibêjin. Xebera te yani belkî nav dibên ilham tiştekî ê mihale jê re nelazim e. Ji xwe li kû derê bû çi dem bi çawa jê re nelazim e. Her du jî hêdî yanî xwe tên bi selaset tên. Yanî belkî ez di rokê dikarim helbestkê deynim û awaz jî bikim. Saetkê dijî ne di rokê dijî. Û belkî jî ez salekê bimînim ez nikarim strankê çêkim. Eyn çi çêbûyî gelo? Evana pênc salê şoreşê çêbû. Yanî berî salekê te ji min re bigota ka Sefqan stranekê çêk ji min re min nikarîbû. Te li ser bûyera bigotaya ser van muzahara û tişt gelo min saetkê dikarîbû ji te re du stran çêkiraya. Ser mewqifê ku bi te Ser tiştê derbas dibin. Tu carî stranek heyî wilo gote ser mewqifkê bi te re derbas bû. Gelek. Erê gelek in pir. Kare ji min re behsa yekê ji wan bike. Ê wallah hema her yekê mewqifek wê heye zanî. Her yekê mewqifek wê heye yanî. Yek nayê bîra te. Yek jê hema ez bêjim xwezî esmer hevalek min bû keç bû. Keçik bû yanî. Got êwa xwezî bi dilê wan em li cama bûn got xwezî bi dilê wan xort in karin ji keçikê bê kêfa min ji te re tê. Bes ê keçikê ê me li cem me haciz heye kêfa me jin kar bê em mehrûm in ji vê ev yeka hanê umûrê îctîmaî û adat û teqalîd di me neîn çênebûyî keçikek çûyî ji xortekî re gotî kêfa min ji te re tê. Îca min zanîbû hevala min bû min zanîbû kêfa ji xortekî re tê û esmer bû jî îca min danî xwezî esmer min karîba bigota te zevîndar im tenê zanim bi dilê xwe îca min kir ser zimanê xort ji bo ku em karibin bistirên yanî. Û her wiha min roja hevjîna xwe jî dît min jê re stranek çêkir yanî. Min hîna danexistî xwezî jînek nû hebaya û min çêkir hîna mixabin min siciland jî ew ev hêvîdar im ji wî dilê min bîne bîra te min min çêkir min hevalê hev bûn vana min tomar kirin kompîterê min vîrûs ketê û giş çû erê walla min mesrûf jî gelek lê dabî îma di wê çaxê min heftê heştê hezarê wê çaxê lê dabî şoy 2000 dolar çû ca me nema karî bi çêkira ana ana stranek tenê îmad zanî 4 5000 dolar dikelife bi şeklekî baqij git çêke stranek tenê ha. Te helbestê xwe dane hunermendê din ji bilî hunermend Şeyda? Eh, min dane geleka min pir dane wala min dane zam ji min tiştek nedayî te ne Îmad. Deydarê Îmad li mada. Ê wala min dayî zam li Qamişlo min dayî Zoya nav nema xweşik nayên bîra min. Kîjan stran bû ag hunermend Zoya stran? Besevî te dilsotî. A min dayî kî sê çar xort hebûn navê wan nema tê bîra min yanî xort bûn dihatin ji min dixwestin. Kî jî heye Newal hebû min yek dayê. Ew ne stran negot nizanim çi pê hat çû kûdekê çawa bû. Min dayî min dayî Gulîstan Perwer hîna ne strayê wê jî. Nizanim ev bûyera na çêbûn xelk tema kaseta dadixînin. Min dayî Evîna Welat, min dayî Siyamed Berazî. Xwedê min dayî gelek zanî carê ji nûkê stranek min derdikeve. Derdikeve dibê ez rast kim eva tişkîm tê diheyî ne car ba dînîm dayim dayî Salih dayî Muhammed. Belê belê. Belê telefonek bi me re yana. Elo. Elo êvar baş. Êvar baş ser çavan. Çawanê. Ser Eyda pîroz be. A te jî pîroz be sax be Rebî. Xêrê hatî birê Sefqan çawa yî? Sax be Rebî xêra Xwedê li te be ji te razî bin. Eyda te jî mibarek be. Malbata te gişî pîroz A te jî bimbarek bê sax be Rebî. Sax be ji te razî be. Cîhan te re be. Ser sera û ser çava xwişka Cîhan. Terazî bê çawan înşellah hûn baş in. Wallah hûn baş bin em baş in. Ji wir heta wir bi xêrê hatî. Xêra Xwedê li te be. Amûdê kaptin wa çiroy mê pirsa gişa bikin. Xwedê giş baş in kêf kêfa wan silavê xwe mir şandin bi bara. İnşallah em jî Xwedê ez derketim şemsê mîro eydê tu hatî Qamişlo ez mala cîrana diştexelim ez derketim malbata. Ya ehle û sehle û serçava silavê min ji bo te û cîranê te jî hene. Sax bi Xwedê ji te razî bi debera şevêka we xweş û em ê li we guhdar bin heta Ana min stranek Hemed Şêxo diyarî te û cîranê te bikin. Sax bi ji te razî bi debera bi xatirê te min Ehle û sehle xweş serçava. Serçava xweş Ehle û sehlen Îmad ana hevjîna min jî hatî min re. Ne? Hatî cara wan jî wa çû mala hevalek xwe. Ji hevala xwe rê xist got Sefqan ser hêvî derkeve. Ê got çima nayê? Rabû ji min re got bi Xwedê zê bêm ser radyoyê dil te guhdar bikim. An got heram min guhdar dikim wala zê te. Silav û rêzê me jê re hene. Belê. Em ê dûr ez ê strankê diyarî xwişka xwe cara wan bikim. Piştî wê ez zanim bê kêfa ji stranê bikim. Erê erê wê rojê ji min rîsale şandibû got wisa min got min ji ber xwe got. Belê kerem bik. Ez nemir Mihemed Şêxo bêjim. Telefon tune biza telefon. Agirê derdê te îro sotime we. Pirpirî Awirên wan her du çava dil vekirine Ax sedbirî Sed derî dadan li ber min ta ku negihêm dilberê. Qet min nikarîbû vekim ez li ber xwe. Ax yek derî. Min di destê gulfiroşan dî gulek rû geş bikin. Mal û can min da bihayê sor gulamê Bêşîrîn. Min dixwest ez bîn bikim wê sor gulana. Dar û geş Lê jî destê min revandî sor gulamên Ah serserî. Were were lik min rûne Dilên kule û bikewîne Were were lik min rûne Dilên kule û bikewîne Ger rojê stene dînim Em ê deman min gêrîne Em ê wextan min gêrîne Heger rojê stene bînim Em ê deman min gêrîne Em ê wextan min gêrîne. Werê wey kulîlka li pencerê Were were ringes mirê Wey kulîlka li pencerê Şev û rojê di xeyalê de Allah Dilo hinav hatin derê Dilo hinav hatin derê Şev û rojê xeyalê de Dil û hinav hatin derê Dil û hinav hatin derê. Were were çavêt belek Wez heyrana pora xelek Were were çavêt belek Wez heyrana pora xelek Bendî te me zû ve gelek Tu bi Xwedê kî ji nik min meçe. Kulê dilêm bûne gelek Derdê dilêm bûne gelek yar Tu bi Xwedê kî ji nik min meçe Kulê dilêm bûne gelek Derdê dilêm bûne gelek yar. Tu her bijî û tu her sax bi dengê te li dinyayê be saeta te xweş. A te jî xweş be. Belê em ê ana herin navberekê û em ê dîsa li we vegerin guhdarê me. Di sînga wê yî azad de welat dîl bû Di sînga min de dildarî har û dîn bû Di sînga wê yî azad welat dîl bû Di sînga min de dildarî har û dîn. Hesta ez hejandim Destê min bir ji nav sînora derandim Bi por ez dîn kirim bi çavan orandim Bi xala lal kirim bi lêva kerandim Nervîn Nervîn Mirovgeh dibe rûndige dibe zemîn Nervîn Ne heyfa dil di sîngê de dib celek xwîn. Belê guhdarê Hêvî FM dîsa li we vegeriyan. Me civatek xweş li gel hunermend Sefqan gerandî. Hûn jî karin tevlî me bibin. Di riya hejmara telîfonê re 429 566 yan jî hûn namakê bişînin li ser hejmara WhatsApp 099 77 64 05 7. Pêwendî ki bi me re ye. Xwişka Hêlîn bi me re ye. Elo. Belê ji Tirbespiyê. Ser sera ser çava. Cejna dîsa pîroz be. A te jî pîroz be ser çava Hêlîn. Civata we gelekî xweş e. Ne? A û wela stanê mamoste Îmad mamoste Sefqan. Xwe îro hişt em şaşemaşe bûn. Spas dikim. Gonza ne artay ne hêvî xwe em şaşemaşe kirin. Her du yek in. Şaş ji dor te her du. Dizanim ku hingî dostiya me ew a şaşemaşe kirin. Rastî stranê we gelekî xweş in û hatina mamosta Sefqan jî hîna hê xweştir e. Sağ ol Til kuy til Tirbespî? Tirbespî. Ma hêvî li wir dikişîne. Eywa. Û niha strana ya dirêjê de jî ez hema çi bê bi dengê mamosta Sefqan bê û mamosta Îmad bi dengê we her duka xweş e. Ez diyarî xelkê Tirbespiyê û hemî hevalên min li Amûdê jî dikim û saeta we xweş. Te jî xweş be. Ser sira ser çava. Silav û rêz. Gelkî bi xêr e. Ser çava Hêlîna delal. Gelek spas Hêlîn. Belê wê behsa arta kir. Ti hunermend çawa ti bû yanî karê te di gelek di gelek kara dike. Heftê şebeş me ev dest re. Belê. Belê ti qala tecrûba xwe bike di arta de. Îlamî walla ez karê îlamê ez Ez her carê jî dibêjim ez ez hunermend im bêtir ji îlamî yanî. Lê ne tişkî xerîb li ser kesê ê hunermend ku bibe îlamî yanî. Ji ber li bajarê dinyayê gişî di nare televîzyona de, di fedaîyata de, di radyoya de programê hunerî hene. Dibin bêjer yanî yan berpirs yan muedê bernamec esasen hunerî yanî girêdana xasten radyo gelekî eleqe tayê muzîkê re heye. Bi guhdarkirinê re heye. Muzîkê îtîmadê ez karim bê serê 90% xasten radyoyatê mehellî ê mujtemeyî. Li ser strana yanî. Xelk dibên stranê filan radyo nexweş em nabin ser. Belê. Fe gelekî derûrî hinekî yanî ji muzîkê fêm bikin yan hunermend min tê de min. Êm destpêka wê berpirsê beşê ê hunerî bûm tê de. Yani çi stranê di hundirê arta derdiketin ez mesûlê bûm, ez berpirsê bûm û muzîkê radyoyê heye ana jî ez çêdikim. Ê me belkî yekem în radya wehîd di deverê de yan di mintîqeyê de belkî em em ji xwe re çêdikin. Em muzîka xwe em musîka xwe bi xwe çêdikin yanî heta axbara ê dime Eqda min jî bi radyoya Rûlo bû yanî ku ez mesûlê pirsê beşê hunerî bim û ez muzîkê jî çê bikim. Bernamecê fenî ê hunerî gişî ez pêşkêş bikim. Û ca hêdî hêdî tecrûba min di elamê diçê bû bi serê sê sal va sala çarayî ez bûm mudîrê radyoyê jî û ana ez mudîrê nî tenfîzê me. Belê silav û rêzê me ji hemû karmendê Artar hene em cejna wan jî pîroz dikin. Ê min silavê min taybetî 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 ez ê bi nav bikim. Silavê min ji gelekî ji Kapten Îsa re hene, ji Evîn re hene. Û ji Yûsif re jî. Ji Yûsif, ji Şêrîn re. Silavê te da jî were hene sax bi Rebî Îmad ji xwe karê wilo bê cemaî gilkî baweriya me jî pê tê bi rastî wek muessese jî wek Arta FM jî gilekî baweriya me pê tê ku destek tenê li çepka nax divê gilek mevdûr kar bikin ji bo mevdûr karim textiye bû bar jî giran dibe li ser me kem tenê bin. Belê telîfonek bi me re ye dema te xweş be. Elo. Elo êvara we bixêr. Oy ser çava. Ser çava. Çawa ne? Sax bi Rebî dijwar bi me re ye. Eywa. Kerem bik. Ser çava dijwar. Sax bi Rebî mamosta Îmad çawa ye? Walla sax bi Rebî tu çawa yî? Sax bi Rebî xêrhatina mamosta Sefqan jî dikim. Ser çava. Ser sera ser çava. Qamişlo ronî dayî bi hatina te. Sax bi Rebî bi we bi we bi ronî Qamişlo çavê min te. Sax bi Rebî. Mamosta Sefqan stranek heye bi dengê te kêfa min gelkî jê tê ez dixwazim tu ji min re bêje. Çi ya? Strana ez qurbana wan çava bim. Ez qurbana wan çava bim. A. Çavê min te ehla û sehla. Sax bi Rebî çavê te neyêşe. Ez ê bêjim ser Ez diyarî çava. hevalên xwe dikim û hemû kadrê hêvî û hemû kurdê me yê li Rojava. Û gelek spas ji bo ji bo we. Civata we Ser gelekî sera xweş ser bû. çava dijwar. Sax bi Rebî. Gelek spas. Gelek spas ji bo te belê. Te tembûr hazir kir. Qurbana wan çava bim. Belê kerem. Hevs kiriye Îmad ve? Hinek jî. Ez qurbana wan çava bim Ji wan çavê te têr nabim Ez qurbana wan çava bim Ji wan çavê te têr nabim Binerîn kê li min bine Ez xortekî ne xerab im Bi çavekî li me jî bine Ez xortekî ne xerab im Ez qurbana wan çava bim. Delala dil serê te Wez dîn kirim wê eşqa te Delala dil bi serê te Wez dîn kirim wê eşqa te Şerbeta her du lêvê te çi qava xwim jê têr nabim Şerbeta her du lêvê te çi qava xwim jê têr nabim Ez qurbana wan çavim. Xwe li min paynek dijî Ew paya te min dikujî Xwe li min paynek dijî Ew paya te min dikujî Vê evînê hiştim me jî kuştiyê her du çava bim. Vê evînê ez hiştim îmar kuştiyê her du çava bim. Ez qurbana wan çava bim. Wey bijî, wey sax Rabbî, saet xweş. Saxtir bi. Deng dinyayê bi. Sax bi Rabbî. Belê pêwendîk bi me re ye. Dema te xweş be. Elo dema te xweş be. Merhaba. Ser çava. Çawa ne? Sax be. Çawa ne Îmad Sewqan hûn çawa ne? Wallah tu baş ben baş in. Îmad Ebu Adil te re Ebu Adil. Ser çava bavê Adil. Çawa yî? Ser sera û ser çava. Ji ba Ahmed jî cem min e, Beraz jî cem min e. Silava ji silavê me ji ji xalê min re û ji beraziya teva re û ji te re jî. Civatek xweş gerandine. Saeta we xweş. Te jî Sefqan jî ehla û sehlan. Çavê min sax be. Ser çava. Te jî pîroz be her sal kêf û xweşî be. Wallah saxiya rihê te. Kerem bik bavê Adil. Ala eynî hema saxiya we û bernamecê we gelkî xweş e. Sax be Ana Rabbî. walla necim reştegelîm ji stan. Hê? Ana Necmedîn reştegelîm reqem stan. Va işte xalê xwe Ehmed re bişexle. Belê. Elo. Eywa. Cejna we pîroz be. A te jî pîroz be û ser. A te û birayê me yê Sefqan hevdan pîroz dikin. A te jî pîroz be dost û heval Mervê te. Selamet Rebbî û em gelkî kêfxweş in birnamicê we birnamicekî gelkî xweş em li ber in. Belê. Û em bi hêvî ne ji we stranek ji ê Îmadî ku ê ew zane ku ez kîjan ê dixwazim. Belê. Bavê Mihemed. Belê belê dengê te tê min. Ew strana ku tu zane ez dixwazim. Ema nebê fîstansorê. Ê? Nebê fîstansorê. Ya walla te tê lêxist. Belê belê. Ser çava. Silavê me ji dost û hevalê me tevar hene. Belê. Û ji miletê me tevîr hene û em serkeftinê ji miletê xwe tevîr dixwazin. Ser çava. Û ji we re jî serkeftin. Rêz û silavê me ji we gişar in. Her wisa re. Û xasen ji hevalê me yê Sefqan Çavê min tê sax bi Rebî silav ji bo te û civata we kişî. Ser sera ser çava. Evaya ev jî bavê hevalkî me yê xalkî me yê hêjayê. Wa divê tu kirasorê jêr bêjî. Ez ê erê ez ê jêr bêjim ana. Ez ê stranê jêr bêjim. Deyna me bê deynê deynê cara wan ber wê li te ya. De erê wala. Ava Ferat li te ye. Ez ê stranê temam em ê jî. Belê, em ê bînin bîra guhdara ku ew jî karin tevlî me bibin li ser hejmara telîfonê 429 566 yan jî namakê bişînin li ser hejmara WhatsApp 099 7764057. Belê kerem bik Bavê Mihemed. Bavê Mihemed bê ji me rûstî. Em ewilî em ewilî daxwaza cara wan bicî. Ya Xwedê. Bi îtîbar îro mêvan û ji Amûdê hatine. Erê wan. Wekî ava Firat tu paqij û zelal e Wek bilbilê rojhilat ji dil ji dil dinale. Ava Ferat paqij û zelal e Bilbilê rojhilat îmad ji dil dinale. Dostê min heş dikir ji vî dilê birîndar Min çavê xwe vekir li ser te bûm evîndar. Dostê min heş dikir ji vî dilê birîndar Min çavê xwe vekir li ser te bûm evîndar. Wekî ava Firat tu paqij û zelal e Wek bilbilê rojhilat ji dil ji dil dilal e. Welam keça çarda dermanê xem û derda Dilên ve mirî bû dîsa ji bo te agirda. Min keça çarda dermanê hemû derda Dilên ve mirî bû car dî ji bo te agirda. Wekî ava Firat tu paqij û zelal e Bilbilê rojhilat ji dil ji dil dilal e. Saet xweş. A te jî xweş û nengî te li dinyayê be. Sağ ol eyvallah. Belê gelek spas ji bo te. Spas ji bo te jî. Telîfoneke bi me re ye. Em bêjin dema te xweş be. Dema we jî xweş be. Merheba ji we re. Wey ser çava. Hûn çawa ne? Sax bi Rebî, çawayî can û bar? Sax bi Rebî, eyda we hema pîroz bê. Sax be, cejna te jî pîroz be. Sax be jî pîroz be, em xêrhatinê bi mamosta Sefqan re dikin. Sax be, xêra Xwedê li te be, ji te razî be. Sax be, ya ehle û sehle te Qamişlo newirandî. Sax bi Rebî, spas dikim xwişka delal. Sax be birêm. Tê çi stranê ji me re bêjî? Ma eno stranê te hemû xweş in yanî. Sax be, welleh hema min ê çi dixwazim ji we re bêjim ser çavan, min strankê xwe ji we re bêjin wêle. Ser zoqa te hema tu çi stranê dibêjî, ez diyarî we dikim û ehlê xwe tev da dikim. Û eyda we pîroz bê û saeta we xweş ser va stranê xweş. Ate jî xweş be. Ate jî xweş be ser sera ser çavan. Saeta we xweş. Ehlen û sehlen. Bimîne di nava xêr û xweşiyê de can û bar belê namak jî ji me re hatiye. Dibêje cejna we pîroz be Hojîn û mamosta Îmad û mêvanê me yî hêja Sefqan. Sax be. Dibê ez hêviya kêfxweşiyê ji we re dixwazim û ez bi hêvîm û stranek xweş û romensî ji min re bêjin. Dibê dibê hunermend Sefqan û hunermend Îmad Darî bi hev re. Dibê ez diyarî hevserê xwe li Almanya dikim Şêrîn ji bajarê Qamişlo. Ya wala romensî stranek Îmad stranek romensî min negotî jêr stranek romensî bêjim ê. Ez û yara ciwan pev re bûne cot. Gelekî xweş bû belê wala. Em ê wê stranê bêjin. Kerem bike. Ez û yara ciwan Pevre bûne cot Li ber perê avê Gelek tişt me got Ez û yara ciwan Pevre bûne cot Li ber perê avê Gelek tişt me got. Xwe ji dest min berda Wek xezalê direvî Berê xwe da avê Kulmek jê çinî Xwe ji dest min berdaya Wek xezalê direvî Berê xwe da avê Kulmek jê çinî. Rûkî dev li kin ber bi min ve hat Kulma xwe raxist tîna xwe dikuşt Rûkî dev li kin ber bi min ve hat. Kulma xwe raxist, tîna xwe dikuşt. Bask li min pêçayan, hate rûyê min. Xewnek zelal da. Romans, romansî romansî beht bû. Ser behrê bû. Belê, birayê Safan ev stran me me bi rastî ev ev rengê wilo yanî tu çi dibêjî bi te dikeve. Sax Rabbî. Me hîn me ji te guhdarî ne nizam ev stran ne he? Kevn ya zû de kevn hîna eyamê orkêşî ewilî ne lê me tomar nekirî hîna. Belê belê. Tomar nekir ev dijwar nas wan wir. Ev helbest û awazî ne. Rêz navê me jêr e. Bavê Arta Bavê Arta. Ji xwe ez spasiya wî dikim yekemîn car min te wî min te li cem mala wî dît. Ziriya wî li me'rifî ser Ez hatim li mala te pirsî li Amûdê. Mala wî nîşanî me dan em çûn cem wî rêz navê me jêr e ji xwe. Erê baş xwe ji mir got ku xortek hatî dixwaze tu bilûrê xwe bêrim got ehla wesehla ya. Belê. Belê namak ji me re hatiye dibê êvara we bi xêr be. Êvara mêvanê me yê hêja bi xêr be. Dibê cejna we hezar carî pîroz be û dibê ez ji xwe re dibêjim îro Qamişlo gelkî ronî daye dibê dibê mamoste Sefqan li vir e. Dibê Xwedê te ji me re bihêle û Xwedê dengê te ji me re bihêle. Xwedê wê ji me re bihêle bêyî bê bêyî guhdara ma em jî. Belê Henan ji bajarê Qamişlo her wiha namak din ji me re hatiye. Dibê êvara we bi xêr be ez hêvînim cara wan. Dibê ez gelek spas. Xwişka min î delal. Dibê ez gelekî spasiya we dikim ser strana wekî Ava Ferat û dibê gelek. Cemhûrê Îmad ala fikra. Spas ji bo. Ew ne cemhûra min we Îmad cemhûra te ye. Dibê gelek silav ji bo grûpa Hêvî belê pêwendîk jî bi me re ye. Alo merheba. Ser çava. Hûn çawa ne? Walla sax Rabbî. Mamoste Sefqan, Mamoste Îmad, Hojîn gelek êvara we bixêr, cejna we pîroz be. A te jî bixêr be. Pîroz be ser çav. Hayistan Mistefa Gorê ji Qamişlo tevjîna Amir Murad im gelkî gelkî eyda we pîroz dikim. Wey ser çava. Ser çava Hayistan. Hûn çawa ne hûn baş înşallah. Sax be Rabbî. Em kêfxweş in bi vî bernameyê we, bihîstina dengê we. Em gelkî xêrhatina we dikin. Gelek spas ji xwe strana wekî Ava Ferat kêfa te jî jêr tê. Wekî Ava Ferat berî ana min ji mamosta Îmad re gol xwendinê dema me aciz bû me lê guhdar dikir bêhna me firet bû em em gelkî kêfxweş in em dengê we dikin. Hojîn çawa yî tu baş Spas înşallah gelek mamosta Sefqan spas çawa yî. kêfxweş im dengê te. Sax Rabbî hûn baş bin em baş in spas dikim. Elhamdulillah hûn bi xêr hatine. Xêra Xwedê li te be ji te razî be spas ji bo pêwendiya te. Spas ji we jî gotina aciz be mamosta Sefqan em bîbîn û strana çavê te em ji te bihîzin. Got ne aciz be. Çavê te ax çavê te. Erê gelekî Van çava çi kir ji me law. Gelekî kêfa me amir ji vê stranê dihat. Ser çava. Erê wela Xwedê ji te razî be. Ehlen û sehlen ser çava. Û mamoste Îmad carek din ji ser dibêjim eyda te pîroz be înşallah her sal bi xêr û xweşî bi hûn tev Sax bi Rebbî, sax bi Hayistan a te jî pîroz be. Xwedê li we razî be. Sax bi Rebbî. Ser çavê me hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Gelek spas ji bo te Hayistan. Çavê te xwestin? Belê ez ez vê stranê diyarî ca xwe kêfa wê jî jêr tê. Silavê min ji xaltîka min re ne. Ca çi? Ca hogir. Çima ne ca te bi navê bi navê xwe? Ca hogir e. Silavê min ji ca hogir re ne. Êmrek dibêjin dê Caf Hemed. Tevî ne ême zilim jî. Çavê te ax çavê te Ez heylandim van çavên te Ez xistim derya evînê Ketim derya evîna te Çavê te ax çavê te Ez heylandim wan çavên te Ez xistim derya evînê Ketim derya evîna te. Min hez kiriye ji wan çavê te Ji bisko dev û lêvên te Ji şevporê evîna te Çavê te ax çavê te Min hez kiriye ji wan çavê te Ji bisko dev û lêvên te Ji şevporê evîna te Çavê te ax çavê te. te tîra li dil deyne Ketim ber çerxa evînê Îmad xewl çavê min nîne Dilo cegerêm birîne Bese tîra li dil deyne Ketim ber çerxa evînê Bi şev xew çavê min nîne Çavê te ax çavê te Ez helandim wan çavên te Ez xistim derya evînê Ketim derya evîna te. Gelekî spas saet gelekî xweş be. Hata xweştir be. Sax bay Mihemed. Belê helbest û awaz ê te ne. Ev ev awaz ev me komek çêkiribû hev re. Koma koçerê serbixwe. Ez sifa deha yazda bûm. Di ber koma Agirê re me got me komekê çêkin hunermendê Amûdê tev di û ê Qamişlê jî. Ez bûm Ebdulxefûr bû, Hejar bû ji Qamişlo, ê ji Qamişlo Hejar bû, Ebdulxefûr bû. Grûpa Biratî bû. Biha Şêxo jî me re hunermend Biha Şêxo silavê min jê re hene. Gelek bi me re bûn yani gelek bûn. Mixabin berî em kasetê derxin em em parçe bûn. Me şeqle ev du xistê me. Ê Amûdê ca me rabû me me kasetek derxist wê çaxa hanê. Bi xwe stranê me kemilîn. Herkê me stranek çêkir û stranê me kemilîn yaxî me got milbendî Qamişlo bin em danagirin. Înan fire. Ey ma di şixulê deh roja di me komil darxist. Di mehkê di me ka me kasetek dagirt. Her kes strana xwe anî. Ez bûm Murad bû, Sûnday bû. Ew got dej min berda Roç û ava tişt min nema ji kul û xema. Ev strana wê çaxê gelkî şêrî. Ser birakujiyê me strana wê çaxê Axdayê min strabû strana Axdayê ez dinalim. Kuştina me xwe xwe Axdayê bi destê me li ser birakujiyê wê çaxê li alî Herêma Kurdistanê çi bû. Me li ser wê jî strabû. Yanî gelek stran me gotin wê çaxa hanê ev di dimnê wan de bû. Veya helbest min danîbû. Awaz a hevalê min Murad bû. Bavê Rewan pirsek belkî carek de zû di mişte kiribe lê nayê bîra min. Yekemîn strana gote wilo li ser maykê stra pêşiya cemawer pêşiya cumhur te stra. Mendo tu ye tu ye mendolê min got. Û strana Ot bi agirê hûmanê bi dûmanê li ser çiyê ser yorim pa. Hestê te çi bû wextê cara yekemîn te? Wala ez diricifîm. Ez li ser koma agirî min zarok bûm. Ez biçûk bûm gelekî ez biçûçik bûm ez ez dengê min xuyayî ew strana a a mezin apo bilind apo lewkî biçûçik ro distirê ew ez bûm ew zarokê biçûçik ez bûm. Ana neh kirine ew stran ji xwe neh kirine ew ji xwe awaz aleyê xalên bû û ew peyv jî ê Hekîm Sefqan bûn. Ez ji wê çaxê min distira lê strana ewil ê min derketim a ava min got agirê hûmanê bi dûmanê û strana kebû jî li ser Şehîd Reşo bû ji ji Enteriyê bû. Reşo ez birîndar im, Berxo ez birîndar im. Eslê stranê ca min ji min gotibû, digot Ferho ez birîndar im. Îca rabû me got bi sebê wê çaxê neh Reşo şehîd ketibû. Me rabû me li ser wî stira ev strana hanê. Min sê stran gotin di sala ewil de. Reşo ez birîndar bûm, ev strana Mendo tu ye koma berxwedan digot û strana Girê Hûmanê bi dûmanê min sê heb gotin. Îja çû çû miqama min hewlo bizane. Ez bi tembûr da tanî ser kursîkê û li ser kursîkê di kêfa xelkê gelek jî me da. Ez recifîm jî ha yanî sehwa wê hebû. Gelekî sehwa wê heye. Heya ana jî sehwa heye ya ana. Sehwa wê ana tin. Ana zan sehwa çehî gihinek di hindirkê cimir bê bistirê sehwa wê heye. Ez wilo ez ji hindir aciz im bistirê. Ez li ber cumhur milyarek mewcûd be ebeden bileks wilo bêhtir wilo hêrsê dime yani ez bêhtir bêhtir reheta xwe distîm. Lê di hindirkî de minek ji min bê ka ji min strankê bêj ez û ji xwe ser telefонê min nestirayî û nastirê min jî û min nestirayî jî nizanim bistirêm jî. Hinek mesela ser telefon bê ka ji min meqte'ek stran bêj ez nizanim bistirêm wilo. Bêhna min diçike zane. Belê. Ya jî carna yanî tesadufê wilo gelek mero dibînin sikakê di mero dimeşe. Kaletê ji me strankê bêje. Bi rastî milo nekir yani mir derbas nebû. Yani rast mero nikare bi rastî mero nikare. Stran jî wek wek me gava di qala ilhamê dikir. Eyn wilo yê ilhamê. Carkê çîrokek çûk mer çêbû. Ez û çend hevalê xwe em ê biçûana gund wilo rûniştinekê ji xwe re me em xort bi xwe bi xwe bûn. Çend stran wilo me amade kiribûn me digot me vêna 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 bêjin wek lîstakê me çêkiribû. Em giyan wê de Me rahiş tembûrê me stranê neh gotin. Gofte çawa kir min got bi rê dimin çêkirin ew bayê taliya pîkabên me dixist me stran çêkirin. Xeyr meraqê me ro dixeyr jî rastî ya. Hesebî cew dimîne hesebî rûniştinê dimîne. Timî jî me ro nikare bistirê bi rastî dibêjim me ro tim kar ez karim bistirêm lê nexweş derkeve. Û carna jî mero distirê mero em nabên kêmanî yanî ebeden ne kêmanî lê her tişt wilo cê wê heye. Dema wê heye. Dema wê de ne maqûl e wek ana Îmad got ser cadeyek ji te wilo kêfa min dengê te tê ka ji mir bistirê ya li telefonkê xwe wilo va min rûştîn ka ji mir lêxîn. Dikûn sed carî li mir çêbûyî civateke rûştî xortin yan malbatek kêfa wan ji hezkirinê ye teban. Telefonê xwe li maqala te kirî mamoste telefona te li cem ê me xwest em silav kê li te bikin. Silav gelkî normal ad. Ê ka ji me strankê bijî. Bîkûn ez ji xew rabûme, bîkûn cewekî me heye, bîkûn li hundir yanî yanî mezacê dora te hundir zarok hene, mêvanê me hene. Yanî zirûf hene carê nesedifî min carê li ser telefûnê strayê. Belê namak ji me re hatiye. Dibêje Nêrmîn ji Tirbespiyê dibê silavê germ ji bo grûpa Hêvî ya hêja. Dibê ji wer dibêjim saeta we xweş hûn gelkî diwestin û dibê silav û rêz ji bo hunermend Sefqan dibê ez daxwaza strana Nervîn jê dikim. Dibê bik Nermîn û diyarîn bik wê gelkî xweş be. Nermîn û sax. Nermîn keca Tirbespiya xwîn şêrîn ne. Belê. Carkê wer Amûda rengîn. Belê spas ji bo te Nermîn. Belê telîfonek jî bi me re ye. Em bêjin dema te xweş be. Rêzara û xêr bê. Wey ser çava bavê malva. Eyda û pîroz bê. Gelek spas Te jî pîroz bê ser sera. Bavê rewan tu bi xêr hatî. Wey gelkî bi xêrê ev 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 ne dengê birayê min in o. Na bavê malvayî. Em got ji bi dengê ev evalê me li gîtarê dixe. Eh birayê şivan te mo. Eh şivan e. Çawa ne baş î. Ser çava bavê malva. Serê min ser çavê min ehle û sehle. Wey tu gelekî bi xêr û selamet hatî bavê rewan. Xêra Xwedê li te bê ji te razî bê ser serê min ser çavê min. Eyda û pîroz bê. A te jî serçava. Îşallah hûn gelek eyda bîn me hêvî ji Xwedê heye îşallah hûn baş in. Wallah hûn baş bin em baş in ser serê. Wallah em dengê we kêfxweş em timî baş in em dengê we dikin em baş in. Sax bi Rebbî. Xwedê Teala qewetê bide we îşallah. Xweşa hûnî tu jî bi xêr hatî. Gelek spas. Sax bê Rebbî. Bavê rewan telebî ke mercem te ya. Kerem bik. Wî keremdar bê Rebbî yek wilo şuxlê xalê me Hesen Cizrawî. Haa. Sadiya bernameyê de tu lo ji me re bêje em Ser çava. Te li gor dilê wî xwest. Erê wey meydana me ye. Ser çava. Wela saeta we xwe jin tund xweşiyê de bin û îşallah hûn gelek eyda bîn û wextê we hemû bi xêr û xweşî bîn. Sax bi Rabbî. Spas gelkî ji bo te. Gelek spas ji bo te bavê Marva. Belê em ê herin ana navberekê û mê dîsa li we vegerin guhdarên hêja. Dewradên bi xalê mey û peyan Jiyan li gel wê Newroz û sersal. Tiştên bi omîd ew xewn û xeyal Serxweş dûrin roj û mew sal Tiştên bi omîd ew xewn û xeyal Serxweş dûrin roj û mew sal Serxweş dûrin roj û mew sal. Ewrûkê berfîn çavşerik bikî Lêv meya kevnar û xwîna şêrîn. Nazdara narî bê wê çi ye jî Firişteya min deryak jê evîn. Nazdara narî bê wê çi ye jî Firişteya min deryak jê evîn. Firişteya min deryak jê evîn. Poşman e lê rê nabîne Sirperiya dil û ma bimîne Ez dam poşman e lê rê nabîne Sirperiya dil û ma bimrîne Ah sirperiya dil û ma bimrîne. Bihêl yek momê ji bo şirînê. Rûke peyala zîn û şêrînê. Mem û Ferhad çûn li pey evînê. Xic û siyabend dixwazin jînê. Dubare rêz û silav ji guhdarên Hêvî FM re ji bernameya Dîdara Taybet ya bi cejnê ve belê hunermendê me yî hêja û delal Sefqan bi me re ye ta Em nabê ta saet çi? Saetê nahedidînin. Belê hûn jî dikarin beşdarî me bibin ser jimara 429 566 her wiha jî namakê bişînin ser jimara 099 77 6 4 0 5 7. Pêwendîk ji me re ye ana. Em bêjin dema te xweş be. Dema we jî xweş min çawa ne? Ser çava çawa ye? Sax be. Walla baş im sax be. Kî bi me re yî? Ez Neyaz im. Neyaz ser çava Neyaz. Neyaz tu mana navê xwe zan Neyaz? Çi yanî? Yanî dua e. Na wala Neyaz ne dua e. Wallahi me ji ma re bû danî. Ehlam çi? Ehlam jî hey wek ehlam seîd. Na Neyaz Neyaz umniye ye umniye. Umniye e lav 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 reca reca û tewessul û dua e jî. Lê navê te mana wê Neyaz umniye ye. Hîn xweştir e ha? E. Umniyakê têx dilê xwe dûraz. Belê Neyaz kerem bik. Silavê xwe ji we dişînim û ji mamoste Sefqan re û ji ca xwe bavê xwe re û hevalan Sîdra û Sîma û ez spasiya we dikim û belê. Serçava. Serçava. Tu ji ku tu ji ku diştexilî Neyaz? Xwedê ji Qamişlo serê Amûdê. Serê Amûdê serçava. Belê gelek spas. Ji bo te Neyaz. Belê ev strana di navberê de me lê guhdar kir. Te û hunermend Şeyda we gotiye. Ev stran ramana wê ji ku hat ev strana ha? Ev stran gewra dêm bi xal lê mey û peyal a helbestvanê hêja Ferhadê Eçmo. Ez bê hunermend jî ji ber ku awaza wî çêdikibû. Hunermend jî bi rastî. Silavê me jê re hene û silametê jê re dixwazin. Ji xwe li Qamişlo me vê firseta hane jî Li bajarê wî gelekî şêrîn bû li ber dilê Qamişlo dizane Stas Ferhad. Em hêvîdar in ku nêzîk jî li me vegere, li xelkê Qamişlo vegere. Şûna wî vala mayî bi rastî. Şûna wî jî xuyayî bi me gelekî xuyayî wek hunermend wek bira. Em hêvîdar in ku bi selamet vegerin inşallah nêzîk nav me. Ev stran hanê wî dabû Şeyda. Min xwest ez awazek Şeyda bêjim. Ev stran hanê ca mûyî min avêt ber hevdu. Me vdûr dî to got yanî. Di kasêta te de bû? A di kasêta min de a a 2006. Belê. Belê stranê te nê nû. Yanî te projeyê te hene? Ji xwe ji wê çaxê de teyt me berî ana jî got stranê min hebû mecmuak hebû ew hezifîn bi min re min mesrefek baş li wan danîbû û aneka jî me piştî wê min kasêtek ûdê tenê daxist. Ji xwe ew kaset me guhdarî kirî gelek tiştên xweş tê de belê. Me bi ûdê tenê dagirt Îmad hema sibeha ji xew rabûm min dî mezacê min ji stranê re heye hevalkî min xwestibû. Belê. Ê şerîka Bravo Ednan. Û Sefqan kêfa me ji dengê tertê bi ûdê tenê rû. Min jêr dagirt û min bidayê bela bû. Yanî ne me dirûst bû ez bela bikim ew kasêta hanê. Bela bû baş jî bela bû ew kasêta hanê. Piştî wê min nema tiştekî wek kasê daxist, ja stran bi stran me daxistin. Me şoreş şêrgilek stran çêkirin. Safkan stranek te te tomar kiribû û divê yanî di van vê sala giçû de ez bawer dikim. Gelek stran wilo te Yeko yeko me daxistin. Berê yek jê a şervan im. Ha şervan im ez şervan o helbesta Ferhad Eçmoyê. Belê yek jî a Kobanê jî me daxist. Kobanê te daxist. Ew jî a wî a min e ya. Belê a serokê min. Serokê min jî a Stas Ferhad ew jî helbesta wî û awazê awazê wî ne. Belê. Em ê strana serokê min em ê karibin ji te guhdar bikin. Ji her du çavên me guhdar bikin. Ez bawer dikim wayê wayê salan raşt telefonê. Belê telefonek bi me re heye. Wa bazarê dikim sebira xilas kim fawata dikim. Belê em bêjin dema te xweş be. Dema te jî xweş be. Wey ser çava. Kî bi me re ye? Navê min Sîdra ye. Sîdra ser çava. Sîdra Ana hevala wê stran jê silav jê şandin ne? Şandin belê. Belê kerem bik Sîdra. Ez eyda we pîroz dikim. Eyda te jî pîroz be. Ez silavê xwe li hevalê Sefqan dikim. Eyd sax bi Rebî ser sera ser çava. Silava li we jî dikim. Ser çava belê Sîdra kerem bik. Ez diyarî ez diyarî hevala xwe hevala xwe Neyaz dikim. Û ca xwe û bavê xwe. Belê. Û hevalê Sefqan. Belê. Sax bi Rebî. Û we'd da hûb dabû hev û diyariya şev bişîn. Rê rê rê. Silavê me ji te û civata dora te re. Sax bi Rebî. Ser çava. Gelek spas ji bo te Sîdra. Belê em ê ana li stranê guhdar Serokê min. Strana serokê min. Ji xwe ev strana serokê min munaseba wê jî hebû çaxê peymana a Hewlêrê bû. Xilas bû peymanek dijî çêbû. Vegeriyan yek dijî çêbû. Ca wilo desteya bilind jî çêbû. Nabên bê hêvî bûn çêbûyî lê wilo timî jî yanî wek bê îtîfaqa xelkê hêvî jê dikir çênedibû. Belê. Ji li ser jî ev Stas Ferhad ev helbesta hanê danî di becela a Rojnama bûyer di daket. Êm bi xwe me berî bûyerê dîtibû Stas Ferhad got li ser kar dikim Sefqan got bes ez xelas bikim zê bi te dim ji bo tu bi awaz bike. Min çilo di bûyer dît min danî ber xwe min rasen awazî jêr danî. Belê. Yanî belkî îma tu belkî tu pêrê jî tu di cewdê gelek car anak dibêjin vê ya ma îro hadisak çêdibe sibe hûn çêdikin li ser. Ew bi xwe bûyer xwe tînî yanî. Carna hestê mirov miro derdixin. Ew bi xwe bûyer xwe tînî yanî. Bê bûyer bê yanî hedes tune bijî tu nikar stranê jî çêbikî. Ji ber xwe jî Hunermend dê bi rastî jî hunermend bi eyn wê te cawaba wî serî biyanî. Wê stranê jî çêk wê awazê jî çêk. Îca ê me misecilîn jî Îmad. Ez rasan rast tembûra xwe din misecilîn. Cem Amir û xelas dikim rasan. Îtîbar stûdyo nêzîk e. Rêz û silavê me ji Amirê Delal re jî ji we. Serokê min ka sozên we li Dihok û li Hewlêrê niza çima kerwanê we Tim vedigere jî nîvê rê. Serokê min ka sozên we li Duhok û li Hewlêrê ne ji dilê xwe ez dibêjim peymana we li ser xêrê. Serokê min em Kurd yekên lê hûn tîşûrê zû bendin li Rojava kî baş zane wek partiya ka hûn çendin we rojên me kirin wek hev şev û sibeh bê elendê. We rojên me kirin wek hev şev û sibeh bê elendê. Serokê min bo me bêjin kanî warê bav û kala Rêbaza we gund û bajar kirin wêran hiştin vala. Serokê min bo me bêjin kanî warê bav û kala. Rêbaza we gund û bajar kirin wêran hiştin vala. Em perçe bûn, em rizwa bûn di nav pêlên xal û ala. Em perçe bûn, em rizwa bûn di nav pêlên xaç û ala. Hêvî FM serpêla 100.5. Serokê min hûn dibêjin li nav Kurda ka tu kî ye? Partiya min zor mezin e, partiya gelê bê partî ye. Miletê min xakperwer e, daxwaza wî biratî ye. Miletê min xakperwer e, daxwaza wî yekîtî ye. Saet xweş deng li dinyayê be. Te xweştir. Bi rastî ev ev stran yanî daxwaza her kesî. Yekîtî û biratî û lihevkirin. Ev in riyê azadî in Îmad. Belê ji xwe riyê serkeftinê tev ev in belê. Belê pêwendî ki bi me re ye. Dema te xweş be. Êvar baş. Ser çava. Hûn çawa ne? Spas. Gelek spas. Hêvî bi me re ye. Dema te xweş be hêvî û cejna te pîroz be. Sax bê. Eyda we jî mibarek be. Sax bi Rebbî. Gelek silavê germ ji mamosta hêja. Sax bi Rebbî. Sefqan. Spas dikim. Ji we re jî. Gelek spas. Kerem bike hêvî. Daxwaziyeke me heye ji mamosta Sefqan. Kerem bike. Strana Çaxa min min dil da te. Çaxa min dil da te dînê. Eywa. Û em dixwazin çîroka yê çi ye û ji lehna kê û kelîmatê kê. Ya ehla û sehla. Û saeta te gelekî xweş. Ser çavê min gelekî bi xêr e. Û îro Qamişlo gelekî bi te xweş e. Sax bi Rebbî bi we xweş dibe. Sax bi Rebbî. Sax spas dikim gelekî. Sax bi teva înşallah. Gelek spas ji bo te. Çaxa min dil da te dînê min nizanî zê biwestim. Ev e helbesta a Êgî Dilber heger nivîsandibû. Katibe ne cayê navî bibîrim. E Xemgînê Remo. Xemgîn Remo. Xemgînê Remo e mamoste Xemgîn silavê me jê re hene nizanim li van derayê ne li van derayê. Helbesta hanê di di dimnê kitêba wî bû pirtûkek çêkiribû. Diyarî min kir. Taben ji min re got Sefqan tu serbest î tu kîjan stranê bi awaz bike. Min ev strana hanê ez li Qamişlo min ev stran bi awaz kir. Îmad min dikanek kirî bû belkî di Qeyseriya Gula de di binya mekteba mamoste Seîd Yûsif re. Ala esas min ê stûdyo li vê dekê çêbikira nesîbê me çênebû me dikan jî firot di binya mala Firyal re yê. Belê belê. Eyn li wê dekê em ev awaza hanê çêkir. Wê çaxê Ebdulkerîm Şêxo, Birûs Şêxo wan li cem me bûn. Ev helbest ev awaza min e û helbest a Xemgînê Remo ye. Û ev strana hanê jî min li ser ûdê seciland min kir klîp eva hanê jî. Ev strana Çaxa min dil da te dîme min nizanî zê biwestim. Belê namak jî ji me re hatiye dibê silav û rêz ji bo mamosta Îmad û Sefqan û Hojîn ji bo grûpa Hêvî dibê min li telefonê xist bes fesilî şansê min tune ye. Xêra û xêra dîsa ma çi? Nima zor dirûne banzîn dirin. Belê dibê silav ji bo guhdarê Hêvî FM jiyan ji bajarê Amûdê. Serçava jiyan. Gelek spas ji bo te jiyan her wiha namak jî ji me re hatiye Dibê strana Dilê Bêhal ji hunermend Îmad Darî xwestiye ev name ji Ebû Rodî hatiye. Dilê Bêhal? Belê. Dilê Bêhal. Gelek Tiştekî wilo min hefz nekirî lê zan pê Dilê Bêhal e stran. Gelek daxwazî ji min çêbûn. Ez ê çawa bikim? Ez Ê bistirê. Ne ez Ê te jî mazot û benzîn nare Îmad xwe ne diba. Rast e mazot benzîn nare lê îro destê me yanî em na em ez dixwazim min te. Na wala min pir stira heqê te jî stira. Îro ez dixwazim guhdarî bikim zan. Em ê hepsî rehet bikin. Belê. Wî çaxê em ê Ez ê meqtakê bêjim ji xwe strana Fîstansorê ji xwe ji xwe xalê me bavê Selam û bavê Adil her du silavê min ji war ji ber belkî giş neyê bîra meqtakê tenê ez ê bêjim ez ê dû di stranekê de ez ê ez ê dû Kerem. Zîstan sorê ji çolê tê Gulnazan hey gulnaz Wan çavê reşa wira didê Şêrînan dil te dixwaz Fîstan sorê ji çolê tê Gulnazan hey gulnaz Wan çavê reşa wira didê Şêrînan dil te dixwaz Şêrînan dil te dixwaz Bejna bilind gerden raz Şêrînan dil te dixwaz Bejna bilind gerden raz Fistan sorê, fistan sorê, fistan sorê çolê tê. Hêdî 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 va ji wê tê Gulnazam hey gulnaz Porê reş li ber bayê tê Şîrînam dil te dixwaz Hêdî hêdî va ji wê tê Gulnazam hey gulnaz Wan çavê reş awra didê Şîrînam gerdengaz Şîrînam dil te dixwaz Bejna zirav gerdengaz Fistan sorê fistan sorê çolê tê. Ev belê ev Bihar bû qey sor li xwe kir. Wilo xuyayê sor bû û ji çolê tê ji xwe biharê tê. Gerdengaz îma bi sorî gerdena yekê gazek bi qirka yekê çawa bû? Wallah gelek carî ez wilo ez ev tefkîr têm hay çawa bû yanî yanî gazek li hendek dizane şixulê Çend santîm? 20 30 santîm heye. Erê çawa 30 santî? Gazek îma yani belkî ser mitrokê rê. Ev strana ez bêjim ez ê diyarî ana wilo miqabilî min rûniştî diyarî salan bikim. Kêfa gelkî ji vê stranê tê. Ji xwe silavê min û rêzê min ji mamoste Îmad Hemdî re ne. Ev jî gotin û gotin ev gotinê wî ne evana gelekî xweş e. Ji min dil bê te şêrîna dilê min Ne her kes wek te karîna ne her kes Bi wan çavên bilek wan awirên tûj te ez kuştim bi dev saxim bi dev bes Ji min dil bê te şêrîna dilê min Ne her kes wek te karîna ne her kes Bi wan çavên belek wan awirên tûj te ez kuştim bi dev saxim bi dev bes Te ez kuştim bi dev saxim bi dev bes. Çi xencer bû di dil min te bir û bir Ji ber derva te dêşim bê tevatim Tu xweş zane ger jana evîna Te ket dil ta hebim ez tê dematim Çi xencer bû di dil min te bir û bir Ji ber derva te dêşim bê tevatim Tu xweş zane ger jana evîna Te ket dil ta hebim ez tê dematim Di dil dematim. Ti car dûrî te naçim vê nebêjna Tenê peyv û silav herdû ne tiştin Heger ez vî dilê hêja bidim kê ne poşman im di ber de tê me kuştin Ti car dûrî te naçim vê nebêjna Tenê peyv û silav herdû ne tiştin. Heger ez vî dilê hêja bidim kê ne poşman im di ber re tê me kuştin Ne poşman im di ber de tê me kuştin. Heta saxim bi Yezdanê dila wan Cihê te ma di dil de ma di dil de Evîna te ne erzan e buha ye Serê min pir ji ber her dem bilind e Heta saxim bi Yezdanê dilovan Cihê te ma di dil de ma di dil de Evîna te ne erzan e buha ye Serê min pir ji ber her dem bilind e Her dem bilind e. Saet xweş dengê te dinyayê be. Sav Rabbî. Gelek spas ji bo Ez te. spasiya mamoste Îmad dikim bi rastî gotinê vê stranê hekir gava ez guhdarî dikim. Tiştin wilo nizanim tiştin wilo ecêb stê dibînim. Xweş e hestê sax be dengê li dinyayê be. Ji xwe me qala helbestê jî kir. Te got awazkirina helbestê te got gava te tiştek got te got ez helbestê û awazê bi hev re çêdikim ya tu Ema ez carna bi hevdû rî. Belê. Yani carna bi hev rî bi ku nema hevdûr tê. Lê exlebê cara pirrê cara ew ku ez helbestê dêtînim û ji nêv diz awazê jê re dêtînim. Belê. Belê pêwendî ki bi me re ye. Dema te xweş be. Alo. Alo alo. Ser çava Raman cejna te pîroz be. Cejna te jî. Gelek spas. Kerem bik Raman. Alo. Alo alo. Kerem bik Raman. Ez dixwazim silav kê bikim. Kerem bik. Ser çava. Sefqan. Dengê te dibe Sefqan. Dengê te tên bêj. Belê bêj. Ez ê strankê diyarî te bikim. Bêj. Tê strankê tê ji me re bêjî yanî. Ez ser tembûrê. Wala min got dengê tembûrê ji wir ditê. Ka bêj kerem bik. Xweş dike wala maşallah. Belê. Divê bi mirê çûkî. Dema bi xerîbiyê re dengê te tê min Dema jî dûr dengê te tê min Dike qîrîn hemû rengê sînga min Dike qîrîn hemû rengê sînga min Hey hey şeng ji aso diweşe Mislên deryan dikuje Şeng ji aso diweşe Mislên deryan dikuje Wê dil bindî te da Tê bê va şenga te da. Gelek spas ji bo te Raman dengê te li dinyayê be. Înşallah ez bim hunermendek Erê wallah maşallah dengî dengî xweş e. Ez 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 ji êm xweştir bûm maşallah strana min ji xweştir dikir. Dengê te li dinyayê bi Ramanê delal. Saet xweş ser çavan. Gelek spas ji bo te. Tu bimîne di nava xêr û xweşiyê de Raman. Em Belê namak dawî ji min hatiye. Dibê êvara we bi xêr bi, Qamişlo bi xêr hatina we bû rewan dike û jê dibêje cejna we pîroz be. Dibê gelek spas ji bo ku hat vir. Sax bî, spas dikim. Nofa ji bajarê Qamişlo. Serçava xwişka Nofa. Gelek spas ji bo te. Belê destê min ji te nabe. Sax be destê min jî we. Demê nehesiyan bi rastî min demê nehesiyan. Ev du saet û nîvê me Îmad. Ne? Wallah hîn ê min digot qey yanî incex saetek çêbûyî ya çênebûyî. Ana min giyana Helebê. Na lo em ê bigiyana nêzîkî Helebê. Em ê stranekê ji dengê te bi dawî dikin û destpêkê dem spasiya te dikin û em gotina te yî dawî dixwazin. Wallah gotina talî ez gelekî kêfxweş bûm ku ez bûm mêvanê Hêvî FM û programê te û birayê Îmad. Ez gelekî spasiya we dikim jî ku we dawê jî min şand. Ev yekemîn car ez bawer dikim elam ez derdikim ji xeyrî arta. Ez derdikim ser elamê. Cê ser bilindayê ji Kêfa min hat û ji xwe Îmad ji min got sefqan tê bî em kes naşîn dû masûm cê min Belkî te bernama orkêş jî derketibû car. Ew zû de gelekî zû de berî ev sê sal çêbûye ew sê sal baş çêbû ji xwe ew car û axir car bû. Ez kêfxweş im gelekî ku ez îro li Qamişlo me û hêvîdar im ku rojên bê rojên xweş bin li ser devera me bi tevayî bi hemû pêkhateyê wê. Em karibin hevdû qebûl bikin, em karibin destê xwe bidin hevdû li vê derê bi aramî bi xweşî. Hêvîdar im ku ev rojê bê jî bên wilo bi aramî bi xweşî. Şahiya eydê îsal baş bû yanî salê berê gişa baştir bû ji van salên bihûrî. Hêvîdar im ku rojê bên tev di wilo bi aramî bin, bi xweşî bin. Ez spasiya wan kesa dikim ê ku aneka ne li malê xwe ne. Ne li nav zarokê xwe, nav li ahlê xwe ne. Hêvîdar im ku nêzîk vegerin û ev kesê tên ser me şer jî ew jî vegerin malê xwe. Em serkeftî înşallah ê me ew xort û qîzana vegerin û ez spasiya wê jî gelekî dikim û înşallah wê ne cara dawî bigom li Hêvî FM dibin mêvan. Na herî wê ne cara dawî be înşallah. Û serkeftinê ji karê we dixwazin. Gelek spas. Spas ji bo we jî. Spas ji bo hatina te. Belê em ê bi stranekê bi dengê te bi dawî bikin. Em ê xatirê xwe bixwazin. Em spasiya hemû guhdarê xwe dikin û hemû kesê ku bi me re beşdar bûn îro jî em salan ji bîr nekin salan mer teebî Salan kedayî kedayî ji herek ji a me pirtir bû. Belê guhdarê me em ê bînin bîra we sibe jî di dîdarê me hene ê roja cejnê sibe jî di hunermend wê bi me re bin danê sibeha hunermend Mesûd Silêman e êvarê jî hunermend Îmad Xelef wê bi me re bi yanî her du dîdarê me ji yek ji saet 10 ta saet 12 nîroyê a din jî ji 5 Ta heftê êvarî heta wî çaxî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi Hêvî FM re. Hûn bê hêvî namînin keremik mamoste Sefqan. Kuştin û lêdan û talan ev jiyana min e Cehenema erdê îro Kurdistana min e Cehenema erdê îro Kurdistana min e. Kuştin û lêdan û talan ev jiyana min e. Cehenema erdê îro Kurdistana min e. Cehenema erdê îro Kurdistana min e. Ez im birîn ez im tole ez im zemîn ez im birîn ez im tole ez im zemîn ez im. Çêliyê hirç û guran e bi dû min dibezin Dayikin ber çava kuştin berxka hûrik ez im Dayikin ber çava kuştin berxka hûrik ez im Çêliyê hirç û guran e bi dû min dibezin Dayikim ber çava kuştin berxka hûrik ez im Dayikim ber çava kuştin berxka hûrik ez im Ez im ax birîn ez im tole ez im zemîn ez im birîn ez im Tole ez im, zemîn ez im. Kuştiyê şewqa roka me him gul him bilbil in. Sirûda min her jiyane talê dinyê hebim. Sirûda min her jiyane talê dinyê hebim. Kuştiyê şewqa roka me him gul him bilbil in. Sirûda min her jiyane talê dinyê hebim. Sirûda min her jiyane talê dinyê hebim. Ez im birîn ez im tole ez im zemîn ez im birîn ez im tole ez im zemîn ez im.